Silav û rêz, silav û rêz, hevalê hêja, hevalê berêz. Hêvîdarim hîn hemî baş bin, selamet bin. Hêvîdarim hîn baş û selamet bin. Kake Rejder, lînkî biket peycî da lînkî. Lînkî biket peycî da qurbana çavê te. Silav û rêz hevalê hêja, çend deqê dî dest pê keyin. Hêvîdarim şêr bikin, şêr bikin. Hevalê hêja, hevalê berêz hîn hemî pêr hatin ser çava, ser seran. Hevalê hêja, hevalê berêz ev şeva me du peyca daye vekirî, êk yê bi navê bi navê Babê Dêrkî, yê duwê tevda prês da wek Facebook û ya siyê di YouTubeê da tevda prês YouTubeê da hîvîdarim hîvîdarim eger li Facebookê hate qet'ekirin heke hate birîn li YouTubeê tevda prês ya hey live yê berdewam e û baweriya min ew e YouTubeê de gelek baş e ji ber ku ya temîn e ew kesê piçek tehafuzê dikin yan tirsin yan nevên komênta binivîsin yan nevên eşkera binê têne pêş liveî baştirîn rêk bo wan ew e diçine YouTubeê de berê xwe bidenê ew rêyeka geleka baş e hîvîdarim hîvîdarim deqû kak Rejder navê YouTubea me mezinî bîne ser YouTubea tev tevda press li YouTubeê biçine tê de li wê rê jî live e û di peycê bi navê Babê Dêrik û tevda press ew jî peyce li Facebookê yê belave dibît lifeê me lifeê ev şeve lifekê taybet e bi rastî jî tiştê di giringê teyîn wek her carekê wek her carekê babetê di giringê teyîn dê bawa ev şeve pexş keyn dê bawa ev şeve pexş keyn hêvîdarim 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 lifeê me şêr bikin û belave bikin. Kak Rajder kvalîtêt newîyet kak William ya başî ne li dest min. Stranekê dane ser û dê dubare zî têle hevûneka bike. ئێوە دەرچن لەم وڵاتە ئەم گەلە هەژار و لاتە ئێوە دەرچن لەم وڵاتە ئەم گەلە هەژار و لاتە ئێوە مافیا و گەندەڵن ئێوە زوحاکی نێو گەلن ئێوە بێگانە پەرستن تاگڕەون و خۆپەرستن ئەمەستان پلە و کورسیە میلەت بە ئێوە برسیە ئەمەستان پلە و کورسیە میلەت بە ئێوە برسیە ئێمە ئێوەمان ناوێ بڕۆن بڕۆن بڕۆن. چاکسازی و هەلی کارتان توانێ یاسا و بەرنامەتان وا چاکسازی و هەلی کارتان توانێ یاسا و بەرنامەتان ئێوە دز و میللەت کوژن ڕۆڵەی ئەم گەلە ئەکوژن وا پارەی نەوت و داهاتمان توانێ ئابووری وڵاتمان ویژدان لە ئێوەدا نییە بۆ ئەنفەتان لە بیر نییە ویژدان لە ئێوەدا نییە بۆ ئەنفەتان لە بیر نییە ئێمە ئێوەمان ناوێ بڕۆن بڕۆن بڕۆن. دایکانتان هەڵقرچاندن دڵی پڕ بووە لە دەنگ دەنگی دایکانتان هەڵقرچان خوێنی ڕۆڵەی گەلتان ڕژان خوێنتان لە شەقامدا ڕژان. ئێوە چەتەن خۆفرۆشن خوێنی ئەم گەلە ئەنۆشن. چیتان کردووە بمانەوێ گەل ئەڵێ ئێوەمان نەوێ چیتان کردووە بمانەوێ گەل ئەڵێ ئێوەمان نەوێ. ئێمە ئێوەمان ناوێ. بڕۆن بڕۆن بڕۆن. Dubare dubare silav û rêz hevalê têja hevalêt berêz hîn hemî bi xêr hatin ser sera û li ser çav hevalê têja hevalêt berêz wek me gotî babetê me li sê cihayê belavet bît li peycê Facebookê Bavê Dêrik li peycê Facebookê Tevda Press û li YouTubeê bi xwe li Tevda Press eger li Facebookê hate girtin û qufilkirin Li YouTubeê ye berdewam e. Li YouTubeê ye berdewam e. Me ji ber hindê li sê ciha ye vekirî, rast e dê bîneret me ser sê ciha belave bin, lê ji ber ku em zanîn yê hereşa dikere me û rewşa me ya teknîkî newa baş e, lê em her berdewam în. Hevalê têja, hevalê berêz, babetê me ye ev şeve çend babetê rojane ne de em behs keyn. Piştî wê dişîne beşê duê çavpêketina me li gel endamê parastinê Rêbaz Gerdî. Li gel wî çavpêketinê keyn û sê vîdyo kak Rêbaz yê dayne me. Sê vîdyo kak Rêbaz yê dayne me em dê belave keyn ser çend berpirsên Kurdistanê ne, berpirsin nav partî de. Lewma babeteke zorê hestiyar e, zorê giring e. Em zanîn dê herişere ser me. Muhîm eger di haletekî de li Facebookê hemî hate girtinê herine YouTube. Tevda Press ê ew li were eyê nivîse. Tevda Press lê biden dê li YouTubeê derkevîn û şe çine di lifeî de. Birayet min, birayet hêja, xwîşkiyet min hîn hemî bi xêr hatin ser çava, ser sera. Ser çawa ser sera. Taban min ez de çetên em mecbûrîn dubare kêm taybetî ev qereqozê çite Bexda qepat qepat Talebanî Qubat Talebanî ew çite Bexda têt û çî dibêje ew wezîrekê goran jêr gel yanî wesa hizir diket ku ew wezîr e yanî nizanît ku wî selahiyetê selahiyetê yê yê mudîr amekî jî nîne dibêje wesa keyfa wî tête ku çite kombîna. Taban ew hat û çûne tu Bexda hemî direwin. Tiştek pê me nahêt, tehsîl hasila wê ne Bexda para det, ne ev e gazê teslîm dikin. Vêca ma ew çûna wê rê ji ber bûndiya xelkê pê ve bijî dikin û tiştekê dî ne guhê xwe nedenê û tiştek çênabît û çi îtîfaq ji gel Bexda nenekinê, Bexda dibêjit naftê bidene ve, da maaşê di xelkê bideyn. Ev ê dibêjin nexêr, nafit bo diziyê di me ye û Bexda divêt maaşê di xelkê bide. Evel vêre xeletêka geleka mezin e, Bexdaya heq e. Eger nûke va ev nefte, parê vê neftê daba xelkê Kurdistanê û got ba Bexda de hîcî meaşa bidene me, em hemî de piştgiriya we keyn. Bes yê parê neftê dizin, wê dibêne Bexda were meaşa bide. Yê gumrika dizin, yê dibêne Bexda were meaşa bide. Vêja Bexda li vêre ya heq e. Wek cara dî ji me gotî meaş Dê bine ka Xwedê çi kiriye rast piştî ew diziyet xwe radikin hesret xwe radikin ka çi ew şeyî ne piştî hingî dê ew ê mayî da beş bikin. Hevalêt hêja, hevalêt birêz me'lûmat û zanyarî geştine me yê va roja berpirsên pêşmerga ser qolêt wan û amiliyê we wan yê para denê û yê ripîte dikin û yê meaşa denê û yê demaca denê û yê trimbêla denê yê ripîte dikin bo şerî. Teb'an şerê şerekê mezinê bi rê ve, şerekê mezinê bi rê ve Bexda dê hêt wa bîrêt neftê ji destê tu wa îde derve. Taybetî li Enzale û li Giwêr wê mintiqa Hevlêrê. Dê hêt jê derê xit. Ji ku ev nefte berî, ev bîrêt neftê berî şerê Daiş destê di Iraqê de bûn. Piştî şerê Daiş xilas bûy partiya Dehan dehan pêşmerge dane kuştinê bû wa bîret naftê da destê xwe da bêrît û ev hikûmeta Iraqê jê nestandin piştî şer hatiye kirinê yê destê partî de nûke hikûmeta Iraqê dê hêj jê stîrît û dê bîte şer. Vêca her kesekê pêşmergehekê biçîte wî şerê xwe bidete kuştin dê bû bîret naftê xwe dete kuştin. Da ew naft û ew pare bû binemala Barzanî Talebanî bişin. Vêca ne bine şehîdê di naftê. Sibehî nebêjin filan nizanim çi tişt filan qehreman hate kuştin hate şehîd bin. Ne şehîd in û ne çi murtezeqe ne ew ê çin sera bîrê di naftê bû binemala Barzanî û Talebanî xwe bi dene kuştin ew murtezeqe ne. Bila top yên bila top yên ew ê sera we bîra xwe bi dene kuştinê. Ber ku parê nafta wa bîra ne bo xelkê Kurdistanê ye belkû berîka wa çît. Belkû berîka wa çît. Vêca ku xwe nedenê nû kete heşidatê tenî hêvet kirînî hêvet ben teb'en Tirkî qebîl nake di wa bîra teslîm ken. Ji ber ku beşekê meziniyê wê naftê bû Tirkiya çît. Ya dê înin şerekî germ Eresadê çîn hicûm bikene PKK û nizanim çê beşmowa girin heyva sê xilas nabît ew bîret naftê dê zêvirne destê hikûmeta Iraqê de. Vêca hêvîdar im hêvîdar im hevalê têja hevalê berêz xelkê xwe têbigehînin wa pêşmerga ricaya ji wa dikem xwe nedene kuştinê bo bîret naftê. Xişîm nebin, nezan nebin. Jin û eyalê xwe nehêlne êtîm. Bo bîret naftê de ew diziyet xwe bikin. Wek me gote ke ev bîret naftê parê wê dahatê we bo xelkê Kurdistanê ba bila we xwe daba kuştinê. Bes ne bo xelkê Kurdistanê ye belkû bo berîka wan mesûla ye. Her wisa hevalê têja hevalê birêz. Filmê Îranî, Filmê Îranî li ser Mesûd Barzanî hewa hemiya dît. Filmê Îranî û ew qereqozê bi navê mela, hindek min rêze bû mela heye bes hindek melayê di hizbiyeteyên wek qereqozan e nîne dê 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 hindek dolara bi devî rakin wek qereqoza xwe telavên dînê xwe ji bîr dikin, îmana xwe ji bîr dikin Ka partî çi dibêje dê wisa avît. Bes baş bû ev rike me dît xelkê Hevlêrê helwêstekê gelekê camêrane wergirt dema roja înî de xwe bêra derdiketin û goya xwe nedaye çiku partiya got bû wa qereqoza ew ne mala ne a qereqoz in qereqoz yanî însanê çine ne hemiya Hemiya behsê wî filmê Îranê kiribûn. Taban ew filmê Îranê hate çêkirinê. Ser Mesûd Barzanî ev rastiyek e. Em dê tiştekî bêjin li vê re. Eger rastî bû vî tiştî nîne. Boçî Partî Demokratî Kurdistan wek hizb bi resmî, bi fermî îtiraz nekiriye. Boçî Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi fermî bi nivîsîn nedaye Konsulya Îranê li Hevlêrê. Boçî nakin? Taban rastiyeka bo vê heyî. Ew ê Mexmûr rizgar kirîn û ew ê Hevlêr parestî gerîlayê pkk bûn û li gel ew harîkariya ji Îranê hatî ba teyara. Mesûd Barzanî ev bi xwe bi devê xwe ya gotî. Bi devê xwe ya gotî Yekemîn dewlet harîkariya me kirî Îran bûye. Ew hemiya wî bi çavê xwe jî textê Mesûd Barzanî çû gel gerîlayê pkk dirîşte xwarê û daxwaza harîkariyê dikir û hewa hemiya jî dizanî ku wa çi şer kir. Yanî partî çi cara şerî nake bê teyare û bê hêve hêve. Vêca Îranê eger filmek çêkirbît ku me harîkariya partiya kirî yan ya Herêma Kurdistanê ya kirî yan ya Barzanî ya kirî eger kiribît heqê we bikin. Ez jî li vê re heqê deme partî û Mesûd Barzanî ku hîn jî bersiva Îranê bi vê noqtê bidin. Bes hîn nadin. Ez dizanim. Partî, Mesûd Barzanî. Mesîn helgirêdan. Eger hîn zîrek in. Eger hîn zîrek in dê bi vî rengî bersiva Îranê din. Berê xwe bidê. Hîn jî bejne Îranê bila mesûlekî hewa bê bi resmî bavît yan filmekî çêkin bêjne Îranê eger Partî Demokratî Kurdistan neba bi serokatiya Mesûd Barzanî û Îdrîs Barzanî neba da Hizba Demokrata Îranê ya Rojhelatê Kurdistanê da heta Bexda çît, çi heta Tehranê çît. Ji ber ku çekdarek Mesûd Barzanî li ber sîngê Pêşmergê Demokrata Rojhelat rawestiyan û nehêlan hemî Îranê bigirin. Salet heştêya da. 79ê, 79ê cemaet baş bîra xwe bîne ve. Îran wesa lawaz bû, Pêşmergê Demokrata Kurdistana Rojhelat. Hêriş kirê gelek bajarê Kurdistanê rizgar kirin. Îranê ew quwet nemabû beramber va pirasît. Kê Îran rizgar kir? Kê ew hêrişên demokratê rawestandin? Mesûdî û Îdrîsî û çekdarêt wan. Dê werin hîn jî bejne Îranê eger em nebûyn da Qasimlû pêşmergeyê xwe hizba xwe Tehranê stînît. Dê werin bêjin. Hîn bo çi nabêjin? Ewa caşatiya min kirî. Ewa caşatiya min kirî dî wextî da hîn jî bêjinê eger em nebûyn da demokrat Tehranê stînît. Werin bêjin eger bavê me neba Mela Mistefa Barzanî Komara Mihabatê nedikeft. Bes bavê me xiyanet kir li xelkê xwe, li hikûmeta xwe, li hikûmeta Mihabatê û harîkariya hewa kir. Werin hîn jî nav çavê Îranê bidin. Çawa Îranê du teyaret sîlehî bi hev re kirin nav çavê hewa da. Hîn jî wasa nav çavê Îranê bidin. Caşatiya xwe bo Îranê diyar kin bêje me jî ya kirî bi hewa, me jî caşatiya bi hewa kirî. Vêca eva tên mela bîne û filanî bîne û fîstanî bîne bax bin û filmê Îranê babo Îranê rastiya gotî. Rast e îhana bi Kurdan kirî. Bes hîn jî îhanê pê bikin. Vêca ewa caşadî bû me kiribî tu belkî heva hingî caşadî bû kirî ka çi meslehet kiriye. Hîn jî fezlêt xwe li ser Îranê bêjin. Mesûd Barzanî fezlêt xwe bêje bêje me me caşa me ya bi hewa kirî. Eger em nebin demokrat Partî Demokratî Kurdistana Rojhelatê Kurdistanê da heta Tehranê çît. Vêca ev filmê Îranê ya kiriye ya kiriye ya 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 mezin kiriye. Yani hin tîp keramet in. Taban heger behsê Mesûdî nekiriba wa bi wa namuhîm. Herin bere xwe dene ew heleqa televizyonê bêjnê Wadî Dîab ya Tirkî. Çend sifkatiyê Kurdan diket, pêşmergeyê diket, Kurdistanê diket. Partiyek neaxift. Yek neaxift. Bes çûn gel xwe yekê înayî. Dersika ku serî alan diya Sûriyê ku têva Mesûd Barzanî ye, qeşmerê bi xwe bi Mesûdî kirî. Berê xwe dê çi dikin? Berê xwe dê çi dikin? Pabuçîn bersiva helkê Tirkî nadan ev awa awa sifkatiyê pêşmergeyî diket. Awa sifkatiyê Kurdistanê diket. Çunku behsê Mesûdî nakin, bes behsê pêşmergeyê dikin. Yanî bo Mesûd Barzanî Tu çi bêje miletê Kurd adî ye, tu çi bêje pêşmerge ye, dijminê te ha, çi bêje zora tebîî ye. Bes êk gotin behsê Mesûd Barzanî biket, dê rabine ser xwe. Dê rabine ser xwe. Ca eva eva nuke behsê ya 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 filmê Îranî dikin wellahî destê taş bû bila sed filman çêkin hîn jî çêkin hîn jî bêne me jî caşatiya bi hewa kirî me jî harîkariya Îranê ya kirî bêjin hewa çet harîkariya Îranê ya kirî bêjinê Mela Mistefa ya kirî Mela Mistefa 40 sala caşê Îranê bû 40 sala caşatî bû Îranê dikir hîn jî bêjin heger Mela Mistefa neba nûke Îran nedibû eger Mesûd Barzanî neba nûke Îran nedibû. Me hend şerê Kurdayê kirî, me hend Kurdê kuştî bi hewa, hege em nebin Îran nedibû. We bêjin hîn jî. Ewa du teyara virê kirin filmek ser hewa çêkir. Hîn jî we bêjin. Heqîqeta xwe bi we diyar kin. Caşê caş. Taban hevalê têja hevalê berêz li xaleka dî eva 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 şerê şerê bîrê naftê ew Şêx Elû yekî hey Şêx Elû ez bêyim Mizîrye Şêx Elû ew ê ew ê quteke ew ê wextê sala 86ê xwe teslîm kirî hatî bûye caş û mefreza xas e nûke amirê felekê ye nizanim çi tişt e ek berdiz e çend sîleh û mîlan û çekê giran wî hingî ji cêşa Iraqê wegir xir firût. Îca da dav Daişa hêve hêve bir û firût. Nûke ew ê li ser ser neferê xwe digerî tû dahneke dijî dede kuştin hiştî ev ê ev ê têve hêve da biçin înzala minzala dîfaê bîrê nefrê bikenê şira bi kes gaxlan te wî Şêx Elî wî tirra hatî guha xwe nedenê. Taban Şêx Elî gelek tişt minê ser heyn ha. Şêx Elî gelek tişt minê ser heyn dê nêzîk ser avim, dê nêzîk ser avim. Xaleka diya giring taybetî bi xelkê Hevlêrê ez ê te bêjim. Şêx Zana hebû, Şêx Zana ew ê ew ê ew ê hingî hemayî dibire hecê umrê nizam çê piştî hingî îdam kirî gotî ev e terorîst e û nizam çi ket û çi neket. Ewan 10 deqe ji vîdyoya wî belave kiribûn. Baş guha xwe bidere. 10 deqe ji vîdyoya wî belave kiribûn. Cemaet. 4 saet vîdyoyê wî yê nû me hatîn. 4 saet. Ew axiftinê li gel wî axiftîn. Wextê ew. Hindek nihêniya eşkera diket. Çar saetê di vîdeoyê yê bo me hatîn yê Şêx Zanay wextê parastinê tehqîq gel dikir. Di hinde tiştên eşkera kirine di tepal serê xwe de tê dîn bin. Ewan 10 deqe lê dabûn, 10 deqe bi tenê. Da bizanin parastin çend da lawaz bî, çend destê me jî hat nav da. Ew çar kasetê vîdeoyê ew ê modela kevin ji arşîvê parastinê hatine derve û nûkeyê destê me de li Ewropa. 4 saet in. 4 saet. Mesrûr tê bigehe arşîvê te yê parastinê here wiha çar kaseta bigere tê de nemayne. Yê li destê me de. Yê hemîşka parçe parçe keyn û dê belav bikin. Îca behsê mesûla dike, Xwedê xebera xwe dibêjite mesûlî, dibêjite hemiya. Hemî tişta dibêjit. Kabira nîne ev tiştê we bi serî înay hemî muamele ba. Hemî muamele bû. Dê hindek heqayîq ba eşkera bin. Yani mirov bawer naket. Em na behs keyn ke naverokê bes dê roj hên dê biha behs keyn. Share ken birat min share ken. Sê erda like me şû diket. Tevda Press page bi navê Babê Dêrkî li YouTubeê bi navê Tevda Press. Van her sê ciha ya vekiriye. Birayet min xişket min heleqa dîda behsê Mihemed Abdullah Bamerlî kiribû ka çawa sala 87 hat bû girtinê û çawa bi xedir hate şehîdkirinê. Taban li vêre hindek xalet zûret giring bûn piştî min dîvçûn kirî piştî min live ya xwe belave kirî bo min diyar kirin hindek kesa peywendî me kirin av zanyare dana me ez ê kurt ser vê xalê jî av bin piştî bername jî dê telefonekê wegin li ser hindê avîn. Taban Mihemed Abdullah ew roja dihate edamkirinê midîrê emna Dihokê zanî. Ewî got bû serok eşîretekê Dihokê ev ruh heta sibehî dê Mihemed Abdullahî îdam kin. Bere Xwedê ew mesûlêt partî ew mesûlêt partiyê liqa êk salêt 80 da sê beşê wan peywendî li gel emnê hebûn. Sê beşê wan peywendî li gel emna Dihokê hebûn. Ewan cab dayê ev dê îdam kin. Taban emna Dihokê gote emîlêt xwe nav partî da Mihemed Abdullah îdam kin ji ber ku em zanîn peywendiyet wî li gel hizba hemiyayê baş bû, para didetê, erzaqê didetê û me diviya bigirîn yê xwe veşartî. Hewa nûkeyê girtî ricayê dikin neberden û îdam kin. Ew bû Mesûd Barzanî biryara kuştina wî û heft kesê dî da. Yani bere Xwedê midîr emnî ew reîs eşîretê Dihokê du kes jê sax e. Ji ber ku bû nihêniya bû parastina me vê nihênî ez navê wî nabêjim. Telefona bû kirî gotî ev rih heta sibehî dê wî îdam keyn. Dilkî lê îdam were midîr emnê Saddam Husênî êkî liqa êk dete îdamkirinê. Liqa êk li çiya li zêwe. Bere Xwedê çend destê we çût nav da, çend destê we çût nav partiya da, çend yek quwat bûn. Sê rib'a mesûliyet partiya hingî bi gel Saddamê me elaqet hebûn, peywendî hebûn. Gelek babetê wisa me heye. Hevalê têja, hevalê berêz birayet min hêvîdarim em bişên live xwe selametî derbas kir ber ku dinûke rêbazî înê Xwedê wekîla dê şûr qewmin, dê şûr qewmin. Ez ê tiştekî bavêjim hevalê têja. Ew vîdeo û ew dengê rêbaz de tef me ne me dizîne, ne em çûne me kes hak kiriye. Ev exlaqê me nîne. Ev parastinê serê ku du tescîl kirîn û tomar kirîn û nûke yê ku du pêştgêrin. Yê denef me em jê va rastiya bo xelkê belavet kirin. Ev kese hemî mesûl in. Ev birê Mesûd ye, nizanim mesûl in û hasil heta dîbayî ev kesê giring in. Wextê em belavet keyn, em bi hindê belavet keyn da rastî eşkera bin, da rastî eşkera bin, da bê rewiştiya van eşkera bît. Bere Xwedê ev dê çin yani vîdeoyê serê ku du tomar kirin, dengê serê ku du tomar kirin, her tiştê serê ku du tomar kirin. Her tişt, her tişt. Bi Xwedê hinde vîdeo min dîtin, ez xwe neşêm belav bikim ha. Yani filmê porno ne. Yê wan e yani çi min ça belav biket. Yani ew Şêx Elwiye, Şêx Elwiye çi ye? Yani ez şerm dikim Şêx Elo behs kim ha vîdeoya ku te min dît ez şerm dikim behs kim ha. Şêx Elo Xwedê ez şerm dikim behs kim. Xwe te çi dikir? Ca partiya Mala Barzan vîdeoya ser hemî mesuliyet xwe tomar kirî da bibine ebdê wan newerin bav bin. Yani ya vî Şêx Eloyî wextê min dîtî Yani bêexlaqî heta vê derecê baş e Şêx Elo mirîdê hewa ye û amirê felekê ye û nizanim filan û fîstan e û yanî çi hewce hîn va vîdeo ser wî tomar dikin. Kiça û jina bo virê dikin û taswîr dikin û ew dikin û yanî eve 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 cemaet evê desthilatê de evê evê desthilatê de nûke ev tişte yê diyar bin. Ev sibehî ser hukmî nebînin dê fezahet diyar bin fezahet. Dê ne tişt diyar bin xwedê te hez key. Hevalê têja ji ber ku meselê emnî ne hakirine, hêrişkirine ev muqabile jî me tomar kir wekî cara dî dê nûke bi hevalê din. Kak William çavpêketina me li gel Kak Rêbaz Gerdî kerem ke lê bide. Baş e. Silav û rêz bînerê hêja, bînerê delal, xwîşk û birayê min ên hemî bi xêr hatin. Wek me gotiye hewa dê bernameyê me li gel Kak Rêbaz Reza Îsmaîl endamê kevn yê Dezgehê Parastina Partî dê berdewam bît. Niha jî dihêne heleqa duwê ku dubare Kak Rêbaz Zirar Îsmaîl Bernyas Rêbaz Gerdî endamê Ajansa Parastinê yê li gel me. Kak Rêbaz tu gelek bi xêr hatî ser çava. Çavê te maçî dike em gelek spas bo te bo te bo bînerê te bo helqa duwê jî bo helqa sêyê jî bo helqa çarê jî bo sed helqe dî jî. Her bijît her bijît. Xwedê sed helqa jî temam nabî. Belê kak Rêbaz em dê em dê me te cara dî ku me dê denga belave keyin û dê denga înîn helbet dê te mecmueka denga yê di virê kirîn û em jî dê bo bînerê xwe di vê heleqê de lê deyin. Ez dê hindek pirsyara ji te kem. Kî berpirsê te bû wextê tu di parastinê de? Kî berpirsê te yê êkê bû? Tu li gel kê bû? Yanî te di helqa dî de got te bo nîhadî jî şû dikir ew mesele dikirin ew karê tu pê rast pardî parastinê û te bo parastinê jî şû dikir. Yanî te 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 bo her du la şû dikir û parastinê qebîl nedikir tu bo nîhadî wek şexs şû dikey. Ew bû nerazîbûna xwe diyar kir. Bes berpirsê te kî bû yê parastinê? Kî berpirsê beşê afret û jina bû ku va kara bike parastinê? Kî bû navê wî çi bû? Navê Rêber Ehmed e. Ew Rêber Ehmedê nûke wezîr. Belê. Yanî ewî rêberî berpirsê jin û afreta ye û tomarkirina vîdeo. Birayê min nav parastinê du nefer desalatdar in piştî piştî Mesrûr Barzanî ew du kes desalatiyan heye. Du kes bûn be desalat bûn yekyan Nezdet Halî bênînê bederkirdiniyan da çunke xetî ewey nebû bederkirdiniyan da. Têdigey li birayê xwe ewiyan bederkirdin da rêber bû. Ew dua û legel Ehmed Gerdî ew sêya li nav parastin ekber quweyan ekber pileyan hebû ekber îşyan dikir. Baş e wî serdemî Weysî tate parastinê Weysî birayê Mesrûrî. Ew katî tihat bes ne gelek bû çunke ew katî bi xîndinê ve meşgul bû ew katê me zûtir bû yanî ew zûtir be ew katê me li derve bû yanî ewî dixand. Belê. Ew katî dihat bes li derve nebû yanî diçû xêndinê yanî li nav parastinê kem dihat. Belê. Yanî tu dibêjî Nezher Halî û Rêber Rêber Ehmed û ew Ehmed Gerdî. Ehmed Gerdî ew kesên giring bûn di nav parastinê de û sîrah û yek dî jî ye belê û yek dî jî ye ew jî ya muhîm e bes ew bes berpirsê dosyê derve ye yanî dosyê derveyê Kurdistanê ye. Kî ye? Belê. Navê wî çi ye? Ewî dê bi helqeka taybet dê helqeka taybet li ser wî danîn bila navê wî mina gotiye te bela ser televîzyonî bilav nebî to da dengê wî jî gel danê. Baş e, te gotî berpirsê te yê serekî rêber bû. Rêberî mesela bo nimûne tu kîş berpirsê yê herê mezin tu teklîf kirî ku hî biçin Keça yan jina bû bel û taswîr kin. Kîj berpirs bîra te ye? Heval serkê çêkîne, serkê tomar kirîne. Kîj berpirsê partiya me tomar siyasî li ser wezîra. Nav, nav, yanî nav, nav. Zeîm Elî, meselen Zeîm Elî. Me li ser Zeîm Elî ya kirdî. Meselen. Zeîm Elî hewe, hewe, hewe li kîrê ser tomar kirin? Zeîm Elî li Erbînê. Hotêl bû, şuqe bû, villa bû, çi bû? Na, villa bû. Aha. Yani beşeke teknîkê çûtxanî ve kamera datnan û hewe ew jin birin ew. Belê ya. Aha. Ji bilî Zeîm Elî, Fazil Mîranî bû nimûne. Ew li xetê me derketibû. Ew li pêşî hebû. Yanî berê ew fawlê xwe dabû. Yanî pêşê ve. Berî me fawlê xwe dabû. Yanî ew li xetê me nebû. Ew li pêşî me bû. Baş e muhafizê Hevlêrê ew ê berî nûke. Navê wî çi bû ew ê ew ê ew ê muhafizê Hevlêrê. Erê Newzet Hadî. Ew jî hebû. Hem babê ji me te. Ew ê ku metirsî li ser wan hevîtin hebûye. Ew ê ku metirsî li ser wan hebîtin hebûye. Ew ê ku rêberî digotin, gehî ewî bi me digotin. Meselen çend kesek me li Tirkiyeyê meselen ewanê ku li ser Facebook û li ser live-ê cûn bi partî didan, me li wên derê ewan jî rût kirdebe. Yanî ew kurdên ku dijî partî taxiftin live vedikirin an opozîsyon yan muarize bûn hewa hewla wan jî daye yanî. Taban taban hemiya. Aha. Hemiya. Heta tu jî. Ê bes min min hewa çi hewa vîdyo ser min nîne ke hebî ez hez kem bêjî. Na wallahi me niye. Muawele gele hatî te kirdin bes tu jî yê gelek bi teknîkî. Çawa? Dibêjim tu jî gelek bi teknîkî maşallah. Belê belê. Wala wa carekê Facebooka min bir. Wa carekê ez ez zarbekê elektronî min da bes pa baş bû. Serçawet min ê serekî yê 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 zanyariya hemî bi selamet in ji ber ku min rengê diyê taybet te ne Facebook û ma Facebooka hinek tiştê taybet. Facebook Facebook bi wan gelek dabêj me te Facebook bi wan gelek rahat. Çunke ewan cîhazek li Îtalyayê kiriye. Bo du cîhaz ewanê hey yê muraqebê cîhazek bi rismiya kiriye yanî bi teqrîbey ez bêm 8 milyon euro bû bi rismiya kirî cîhazek dî ya li ew ya kirî li Sînê ya kirî kompanyayekê Kompanya ew e Xiaomi. Li kompanya Xiaomi ew e kirî bi 45 milyon euroy. Aha. Yani ev e gêr qanûnî ye. Ev e li cêyek ye bes çend şexsek ya ya wan li ser e ewan yani her Facebook û her tiştekê ku ewan bivêtin asanî dê û hakkerê ne Kurd in. Ew hemû hakkerê ya Sînî ne ya Rûsî ne ya hakkerê Turkî ne. Bizebt ew ê hakkerê Sînî min jî zaniye hakkerê Sînî ne û ew bernamecê Ew întixabat me bi xwe dadine çend me divêtin. Em me bi xwe dadine. İntixabat hemî direwe li Kurdistanê. Ê. İntixabat Yani hazır. Axud dana kama çek kursîk. Xilas. Me bivêtin 40 kursî jî deynî, me bivêtin 50 jî deynî. Bes ku me 50 îna, me 40 jî îna xelk dikevî teşkê. Waya. Nexwe her çend Ev bernamecê îtalî ev bernamecê îtalî min piştî teban Facebooka min hat kirî ez dîv çûn min kir gel hindek dezgehên taybet ew bernamecê îtaliyê hat kirî rast e 2012 kirî 2012 kirî û ji bo hindê kirî bû ji ber ku bû mesailê terorê ku gel Çine di nav mesailê terorê de ew bername ji Îtalya bi resmiyê dayê. Yê dayê Bi resmî, bi resmî Iraq jî muwafeqe kiriye, bi resmî. Iraqê jî muwafeqet kiriye û bi resmiyê dayê ku bû mesailê terorê mesailê terorê bi kar bînin dijî DAIŞ û Qaîde û va tişta. Lê mixabin Partî Demokratî Kurdistan ew bername Niha dijî xelkê xwe yê opozisyonê bi kar tînîtin. Eva eva min jî melumatê ekîdê li ser heyîn û ew demê ew bername Îtalya firotiye hikûmeta Herêma Kurdistanê li mîdya Îtalî jî de hate belavekirin ku ev bernamê hakkerê û bernameyekê gelekê giran e bi fermî bi muwafeqeta Iraqê hikûmeta Îtalî ya firotiye Herêma Kurdistanê bo bikarînanê dijî terorê. Lê nûke ew çi li Facebookê dikiça û jina û xelkiyê û muarizê û wan pê hat dikin û bi xwe re dikin. Baş e kak Şolê dikin jî pê dikin, şolê dikin jî pê dikin, kamîrê pê dikin û xelk hagedar niye. Belê, yê laptopî. Kamîrê ha kamîrê laptopî vedikin, kamîrê mobaylê vedikin, heke hemî tişta vedikin kabra haga jî lê niye. Belê, belê. Ev xwe gor pê zayînê di min iPhone-a 6s wê ve neşên kamerayê xwe veke, neşên biçine di nav de jî. Samsung piçeka ya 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 xirab e yanî iPhone li şeşê rawestaye le ew ê dî naçin. Çunke sîstem ragirtiye, Amerîka nedaye. Dest xweş. A me zanyare te tu rast in ji ber ku min piştî ev tiştê bi serê me hatî min Samsung, Xiaomi, Huawei Ev e hemî li defan wekî av xwarinê. Rast bê. Ji ber ku wextê min Facebooka min çû min rawêjkariyek kir li kompanyeka ya taybet li ser meselê THAKê helbet ew Yek tiştê dijî hê bila xelkê Kurdistanê bizanîtin bila gencê me bizanin qet kodê Wi-Fi xwe nedene xelkî. Yê Wi-Fi mal. Saet xweş. Te kodê Wi-Fi da her kesekî mala te kawil bû. Waya. Eva eva fi'len eva gotineka baş e kak Rêbaz. Yanî iPhone heta ku 4 û 5 û 6 iPhone şê biçine di nav de. 6S wê ve bi zehmet e neşê biçine di nav de. Eva sed sal salê ye. Ne iPhone heftê rawestaye natwane. Erê rawestiyaye rawestiyaye. Û ewa te gotî mesela Wi-Fiya mal geleka xirab e tu bi deye êkî ji ber ku dişên IPyê te bibînin û biçine di nav înterneta mal de ku çine nav înterneta mal de diçine nav Facebooka te de diçine nav hemî jê te law mudaxale ji xelkê xwe dikeyin yê te bawerî pê nebît Wi-Fi jimara xwe nede an heke te da êkî Ebeden Wi-Fi nede xelkî. Boçî Wi-Fi bigore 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 ewî dê xwe kodê xwe bigore ve careka çunku tu negorî dê çite nav tiştê te hemî jika da li mal de ve fi'len zora çend car çûye ser live zanî çend car çûye nav YouTubeê zanî çend car te çi kiriye her tişt tekê li defaniye mewcûd e. Ez lêre daxwazê ji xelkê me yê Ewropa jî dikim, hîn her kes şêr bike, biçine şerîkatê xwe yê telefonê, hîn şên IP numerê xwe yanî jimara IP ya telefona te ya înterneta te a mal, tu dişê her 12 saeta carekê otomatîkî ew xwe bigorîn. Eger sibehî kesek hate mala te, te Wi-Fi'yê xwe dayê, ew roja paştir Neşê tu kar bidî çiko otomatîkî dê IP jimara te xwe guherîtin. Yanî eva tu şê biçe şerîka telefonê bêjiyê IP jimara min a IP her 12 saeta carekê biguherin. Anûke li dev min min ê wile kiriye. Ez Kurdistanê ew neşê nabikin. Tu şê keye saetê carek jî Ku bête gorînê bes divê tu para bideyî. Tu şê her saetê carekî IP jimare te bête gorînê. Dawa li ewan nedikim ewanê ke oposisyon in li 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 Ewropayê li derewe laykayê bekarmeynin laykayê Mesrûr Barzanî ye. Kî? Layka? Laykayê Mesrûr Barzanî ye kes laykayê bekar neyînî dawetan lê dikim. Belê. Layka çi ez te negeştim layka çi layka çi ye? Bi xwe li li hemû Ewropayê sîm kart heye, Vodafone heye, sîm kartî Layka Mobîl, Layka Mobîl yê Mesrûr Barzanî ye. Layka Mobîl erê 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 erê. Li hemû dinyayê, li hemî dinyayê nek li Almanyayê. Li li Ewropayê li hemiyê şol ketin, li Tirkiyê şol ketin, li çend welatê Amerîkî şol ketin. Ev ya wî ye. Belê belê. Her reqemekê ku ewî bivêtin ya Laykay yê Almanî jî bîtin. Belê belê. Ew tiştên rahet pê wergirît. Êca dawa li ê ku opozîsyonin yanî qet laykay bi kar neynin. Baş e kak Rêbaz pisyara ku dîş te Tu wek Kurdek hetmen ji malbatekê dayika hey, bavê hey, xwişkê hey te jî wekî her kesekî ji me wextê te ev jin û kiçe qanî dikirin gote te here va şûla bike û bû filan mesûlî bibe. Hesta te çi bû? Yanî hesta te çi bû? Tu jî xwedan xwişkî, tu jî xwişka xwedan dayikî, tu jî yanî te te çi ehsas kir ev tişt? Tu got tu evî karê qirêj yê dikey. Yanî te nedigot te xwe ev şûlekî xirab e? Min bîdayetî li elqeyekê jî got ez çawa tûj bûm. Belê. Eslen karê min ne eve bû, ne mişolê min eve bû, nehletê xway li wan bî ew ê ku min tûj kirib. Bes elhemdulillah min bo xwe tobe kirdiye, min bo xwe nûke nivêjê dixwe dikem, bo xwe rojî dixwe digirim. Têdigehî min tobeka geleka başa kirî. Ez nûke bo xwe gel xwedayê rê ketîme. Ew gele baş e, sihet xweş, sihet xweş. Baş e kak Rêbaz pila te çi bû di nav parastinê de? Yanî bawa jî pile nînin an hema endam in yan çawa ye? Yanî ez ez nizanim ku. Bira pile li nav parastinê be îş e. Aha. Be îş e. Çend îş nûke rêber çi ye li nav parastin kes nazanî çi ye. Hemû ştekî li vir e. Waya, waya, waya. Çunke hemû îşekî rêber natwanî bi vê yanî bi vê mesrûrî mîzî bike. Belê belê belê. Yanî pile tewa ne diyar in. Baş e hewa kodek hebûn parastînan bi navê tewayê eslî bûn yan bi navê herekî hewa hebûn çawa bû yanî? Na me hemû hemû kod e hemû sirriyat e. Kod e. Wextî em telefonê dikin ew ew zanîtin ez yek ka li def min ya li def min nî ew zanîtin her bi axiftinê min zanîtin. Belê belê. Kak Rêbaz ew kiç û jinê tevat bûwa mesûlat birin qet hî tûş hay gehiştine wî haletî ku êk ji wan kiçan wan jina bikujin da ku siryat eşkera nebin. Çend nefer li Hewlêrê kuştin ez li derve bûm bi rastî yanî ew katî ew ne ne li ewa min bû bes çend nefer li Hewlêrê kuştin. Kiç, jin. Ha kiç kiç jin ew ê miamî ew kiça miamî kiçek dî bû hemî kuştin. Aha. Yani tu bêjî eva Aha, belê belê belê. Taban ma vîdeoyek çê nekiribû wela filîmek çêkiribû wela xoya li nav seyarê bi xwe xoya bi gazê xinkandî. Ew çi dire bi xwe bi xwe Çê bi xwe bi gazê xwe dixenkiqînîtin ha? Belê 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 belê. Li nav gundê Îtalî li Hevlêrê kî dê xwe xindiqînît? Belê. Filmek çêkiribû ku hende kamîre û mamîre danebûn. Kamîre hemî li destê wan e. Kamîre yê sîtiya yê hemî caya ya li ber destê wan. Ewan çi bibêtin ew dî wisa kin. Belê. Enwah telebê dikin bi kamîrê. Enwah teknolojiya li ber destê wan. Pare rojane Rojane hîç yekekî wan li 50 milyon euro kemtir nîne. Hîç yekekî wan. Belê belê belê. Ji nîhadî ji sîdadî ji hemiya. Ca hesab ke ha 50 milyon ez ê dibêjime te 50 milyon. Ez nabêjime te 50 defteriya we 50 milyon. Belê belê belê. Baş e kak. Û direwşe pare heye li Kurdistanê. Pare li Kurdistanê gelek e. Belê. Ew ê ez zanim ew sindoqê ku min a dîtî, ew cihê ku min a dîtî îhtîmala hey du sê milyara lê bin. Zêrzemîneka hey zêr, euro, pound, parê ew welatê ku muhteber ya li bin zêrzemînê. Aha, wav çêkiriye li Kurdistan. A min e bo çanê xwe dîtî li mesîfê ne li ku li cihekê li nav şaxekê li nav çiyayekê çêkiriye. Belê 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 belê. Û sicinê taybet jî hey sicinê taybet û quwatek taybet jî yanî quwateka hey û sicineke taybet jî hey û çend kotir û teyrê dikirîn teyrê kamîre yanî teyrin wekî teyre goştî jî hey. Belê. Dê firêkene qendîlî dê firêkene ew ewê ku li PKK'ê diden hemî bi wastê lêzerê ew teyrane ye. Aha, teyra bi kar tînin. Hemû teyrin, hemû finûn tiştê digiçkene wisane dê dê firêken yanî îhtîmala ewe dê kontrol ken li def xwe. Belê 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 belê. Def xwe dê kontrol ken û dê nuqteyê wergirin û dê kamîrê jî dê teswîr ken. Belê. Baş e kak Bêjin gelek sêrverê li ewî diye, sêrverê serereşê ne ew sêrverê çi ne? Gelek sêrver ez bêjime te çi teknolojiyayê bes yanî bi xêr qanûnî dikirin. Têdigehî? Bi xêr qanûnî dikirin. Ya çend welatek dî dayînê. Hezar tiştê heye. Yanî da bo te tiştekê bêjim. Ewa wextê referandomê jî direw bû. Xwe ewan bo referandomê nekiribû. Belê. Amerîka gotibû, Îsraîlê jî gotibû wan. Got xwe ango referandomê bikin nekin ewa fendek bû, fêrek bû. Yani da Kurdistan nemîne. Türkiye got, Türkiye got bê, Türkiye. Belê belê, ha da Kurdistan nemîne. Ev planê ne ya nû, ev planê 2010 ye. Aha. Kak Rêbaz. Kî berpirsê serverê sereke li Serareş? Kî berpirs e? Ew serverê Berpirsê wan jûreka heye ya mezin serverê tê de li Serareş. Kî berpirsê wê ye? Ew ê ku diçite jor ve winiye? Yani Erê. ku A. ê xwe didetê ew ê ku diçite jor ve du sê nefer çar nefer yani zêdetir nî na natwanin biçine jor ve. Kî Weysî berpirsê twanî. Abdullah Barzanî berpirs. Abdullah Barzanî. Abdullah Barzanî. Kî ji gundê Barzanî ye? Ewe kes min vanîtin. Eve cara yekê ye min gote te navê wî jî nebêjim bes te her ewe kir min gote da navê wî jî bêjîn û em dengê wî jî ya li def me dê dengê wî dê elqekê tamam li ser wî çêkin. Dengê Evî mala Erê. geleka zîrek e ew rêber gelek zîrek in. Ewa we li min kir eve sê sal e têdgehî le'be bi Lahûrî dikin, le'be bi Hemî dikin. Çend nefereka nêzîkî Lahûrî ya Kirdî, çend neferek nêzîkî ewe Kirdî ya li gel konsulê Îranê jî ya rê ketîne hemî ziddê min. Têdgehî û fen û funatê bikar înay ez natirsêm. Nuke dayikê min çû, pîrebabekê min e may bila ew jî bikuje. Ez dê derdekê bi serê wan înim xwe kesekê bi serê wan neînabîtin. Ew tiştê ku li def min e, li def 16 neferan min ê dane. Û ew kiçik, ew kiçik, Taban ew bo zanîna bînerê me gelek tişt kak rêbazê danayne def min jî wek emanet eger sibehê tiştek lê hat ez jî dê belav bikim. Yanî ez na belav mutmeîn bin. bikim ez na belav bikim île a bêjdem bes eger kak rêbaz berze bû tiştek bi serî hat ez dê wa denga wa vîdeo ez jî belav bikim. Emanetê dayne def min. Belê kerem kir. Birwat birwat hebî kak Mekî, birwat hebî, birwat hebî ewam de pîsin, ewam de pîsin, ewam de pîsin bi hemû quwetê xwe ya li min xir bûne û bi hemû quwetê parastinê xwe yan bes xwam legere. Bes Baş e xwam kak legere. kak rêbaz Lew em xurfe û tenîştim, lew xurfe tenîştim parastin. Te got cara dî, te got em lêre pisyareka dî. Peywendiyek parastinê te gotî gel mîtê gelek quwet in û gel mît mît ya Quwet tehekûmê niye pê. bira, quwet nemaye, li quwetê çûy te derê, li quwetê Baş e, bibe derê baş bira. e. Baş e, pisyara min vêre ew e. Parastinê û partî peywendî gel Îranê jî hene wisa, gel îttilaatê hene. Direwa dikin heye, çawa niye? Heye. Taban ne nûke ye, ew peywendiye le wextî Îmam Xumeynî hatiye ser hukum, direwî dikin. Heye. Yani Hemû tiştî. tedît îttilaatê Îranê qet hatine, hatine Hevlêrê hewa hîlgel an. Mewcûd e bira, binkêwan mewcûd e, binkêwan mewcûd e li Yani Erbîlê. Çawa têkelî, têkelî gel parastinê, têkelî heye. Çawa niye? Te çawa dibêjî? Çawa niye? Aha, aha, aha. Sed li sed ya heye. Belê, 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 belê. Baş e kak, kak Rêbaz pisyara kodî, pisyara kodî ez tiştekem. Partî zêdetir Kurdistanê yani wek sira gel êkêtiya hey bara pêtir. Aya gel hizbê Hemû zidê, hemû zidî yekêtî ne. Ewane Baş e gel du xet hizbê bo nimûne, bo nimûne pisyara min ev e gel Yekgirtû, Goran, Komal Eva jî yanî şerek li gel wa jî dikir yê veşartî, şerekî nihênî li gel wa jî dikir yan nedikir? Mû tiştê hewlê didin ku komel û yekgirtû ewe bikin. Yanî ewe hîç. Bes bo xetê yekêtî, bo xetê yekêtî xetekê wan ya gel wan e, îsa bike wekî wan xetê Kosretî ew xet e. Xetê Marê Mam Celalî jî ya li gel wî bes mişkîle Lahûr e. Mişkîle Lahûr e. Mişkîle Şêx Araz e û mişkîle birayet Lahûrî ne. Nûke yêwaş yêwaş divê Yani ku Lahûrî Qubad û cemaetê dî yê berîka partî da. Ew çûyne çûyne ew ew hemî kurêt partî ne. Ew ane yek direwê dikin û ne yekêtî ne û ne dizanin yekêtî çi ye û ne aga li yekêtî ye û ne yekêtî jin. Direwa dikin. Belê, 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 belê. Ne kurêt wan hemî wexta yê li serê reş û hemî tiştêt wan yê kurê kosretî û yê ewane hemî direwin. Xwe tiştek nîne. Ew ê Kak Ya bo Rêbaz, te tefasilî bêjim ewan şêd bûyne ku Lahûr nûkeyê hatiye ser hukmî. Şêd bûyne. Heta nûke jî heta nûke jî şevê bi areqê bi wêskî dinivin. Çunke bi milyara ta Wêskî vedixwin hemî ha? Taban ev xwarinê wan yê serekî ye şîvazî vedixwin. Şîvazî vedixwin. Kak Rêbaz ez ê pisyareka tiştekim, pisyareka dî em li biçine tiştekî dî. Em ê van dezgeha şû dikin û van karê çepal dikin. Nefsiyet mirtah in rojane an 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 dilê xwe de hemî wexta de xemgîn in yan hest Hendek hene murtah in. Ew ê ku binemalin e murtah in. Mirtah in ew. Taban murtah in. Hemî ez birî ez benî hemî ez xulam ez xulam. Belê. Têdengê birayê ev ye mesele. Êca eger mecalî min bide ya min jî divêtin hendek tiştiyan bêjim yani bi rastî. Yani Kerem ke, ew kerem. karê ew karê ku ew dikin ca berhendê ez hatim û gel te axiftim min divêtin xelk li helqe helqêt me çunke berdewam dibin. Em vîdeoya dadinên, em mesîcêt wan dadinên, em rîsalêt wan dadinên. Em min hendek mesîcêt dane yê rêberî ku bo min hatiye dibêjte min yê daxwaziyê li min diketin û ku çi bikem û çi nekem û û dengê wî ku dibêjte min berê ku ha dengê min yê gel Şêx Lahorî bilav bowa. Rêberî digote min jina wî binê ew ha bike wisa bike husa bike husa dê axivî husa dê key husa dê key husa layvî vedkey husa cara ewed Em ew dengê te di virê kirî bû, te di virê kirî bes ev kengî şêm belav vekem, ez şêm vê bernameyê de belav vekem. Hendekê li vî bernamê belav dikeyn, hendî jî li layvê belav dikeyn û şeş kiçij ya amade ne û sê Şeş kiçêt amade ne ku nîhadiya kun kirî, nuke ew gel min in li Ewropayê ne. Ew jî ha hazir in dihêne ser layvê û em ê cum'ê layvê vedikeyn û ew jî dihêne layvê. Ev e bila xelk hemî bizanî. Baş e. Baş e, baş e, gelek baş e. Kak Rewaz nesîheta te bo gencê Kurd çi ye? Biçine di nav van dezgeha de şûl kin yan xwe dûr bêxin baştir e. Tu çi dibêjî? Gencê me yê Kurd. Eger bo şolê baş bî, yanî eger bo şolê baş bî tiştek baş e, bes hemî şolê xirab e. Yanî ew ê ku şolê hendek şolê baş ya hey, yanî hendek xelkê baş hey, tu bi xwe jî dizanî. Nav her du dezgah ye. Ey nav parastinê de tu teşcîa xelkê me dike çi ger parastinê şû bikin? Na, ez teşcî nakim. Bo? Teşcî nakim, ew ê ku bi serê me hatiye û ew ê ku bi serê refiqê ew kiçê def min, yanî nûka ew bela ew mela jî bi ser de hat, Allahu Ekber ev bû şahid li ser axiftinê min, ew kiçê nûke li Ewropayê hemîn tûşî nefsî bûne, hemî ebêd xwe. Dayikê wan çû, xwîşka wan çû, ne ne nedivêrin şû bikin, hemî çitêt wan çû, kes navêrîtin baxivîtin Mesûdî haga lew çepelêt Nîhadî nebû ku ew ê bi serê min îna. Yani tu bêjî Mesûd Barzanî agaş wan karê çepelê pîsên parastinê û yek Nîhadî nîne, agajê nîne. Yê parastinê cida ye, yê Nîhadî cida ye. Yê parastinê bê Mesûdî çênavîtin, direw e. Ew ya bi xwe parastina çêkirî. Ew ew hiç ez karê nîhadî dibêjim. Tezgehî nîhad kes newêrti xwe jinê jinê berpirsê partî yanî ew nûke bi tenê li mesîfiye. Ew ê dî hemî li serê reşin ew bi tenê li mesîfiye. Kes newêrî jinê xwe jî nîşan bide. Kes newêrî kiçê xwe nîşan bide. Kes newêrî tiştekê nîşan bide. Birvat hevî jinê endam mekteb siyasî yê gay kabira newêrîtin baxivîtin. Yani em vê peyve bikar neyînî yani teada alê kirî temam ê ê ê ê ê. Teada alê kirî newêrî baxivîtin. Mekteb siyasî newêrîtin baxivîtin. Kerîm Şengalî peywendiya wî çawa ye gel Nîhadî? Êk pêrin. Êk pêrin. Yani wekî dibêjin mencel û ser mencel e. Ehmed Kerîm Cum'e ke Kerîm Cum'e sekreterê Mesûd Barzanî te te ew dîtiye qet? Erê wala min a dîtî. Min. Peywendiyê wî çane li gel gel Nîhadî li gel van mesela ew çaye? Ew jî ya baş e. Ew jî pêrê wan e. Baş e jina wî hat bi kuştinê çi peywendî vê mesela parastinê ve nebû çi çi peywendî hebû? Te a jina wî hebû te hatiye kuştinê an? Na wala çika ez hatime derve. Belê ew berî bû. Baş e kekê Rêbaz, kekê Rêbaz. Em dê ev şeve hinde denga jî lê deyn. Em dê hinde denga lê deyn. Ji ber ku me yê gotiye hevalê xwe. Ez zanim te ew dengê xwe, ew vîdyo te bo min jî verekirî. Ez spasiya te dikim ku te ew emanet daye min. Hemî UN ew tiştê xwe, tiştê ew ê Almanya, ewanê Ewropa hemiya agedar kiriye. Min Interpolî jî agedar kiriye ve. Min hemiya agedar kiriye. Min hemî agedar kiriye min net axir ha. Ez sozê deme te ku ew tiştê te bo min birekî wek emanet qet belav nekim îla bi muwafqeta te û eger sibehî ewan tiştek te kir tu girtî xwedê neke tu kuştî tu ew kirî wek te min we'd da te ez ê wan tişta hemiya bi rêka sosyal medyayê belav bikim wek zemanek bi te da partî çi te nebike yan parastin çi te neke. Kekê Rêbaz em dê navbireka kurt wergirîn û zêvrîne defter. Dubare hevalê hêja hevalê berêz dê vegerîne li gel kak Rêbaz Gerdî ya Rêbaz Zirar Îsmaîl ke endamekê asayîş ajansa parastinê bû gel parastinê şût kir û bû çend sala li gel wan bû nukeyê hatiye derveyî welat li derveyî welat jît û ew rastiyê di nav parastinê de bo me eşkera dikir. Kak Rêbaz. Çi di dilê te de heye te divê tu bêjî bû bû berpirsê te yê di wextekî ew ê di parastinê te divê çi bêjî wan? Te divê çi bêjî wan bi kurtî? Bi rastî bi rastî şolê min yê xêzanê min û şolê min ça neken û şolê min rast neken û li rêka te û li rêkê ew kiçêt hevalêt xwe û li çend peyjêk dîke jî Têdgehî û hêwaş hêwaş dê hemî tişta bilav kem. Ez em dê kimekê danên bo xelkî. Dê kimekê li dengê Rêberî û li dengê Nîhadî û li dengê Zeîmî û li dengê Kerîm Şingalî yê hemiya kem kem em dadnîn. Belê. Bila peyamek bî bo wan. Bila peyamek bî bo wan bi xwe da biçinewe. Têdgehî û şolê min dirust ken. Têdgehî û Şolê te te divêt bes zarokê te vegerinin dev te. Bes ewe min te dev te û jiyana xwe tebîî normal birêve bey û mala xwe çi nekey. Te eve divêt. Eve ye daxwaziya te. Û min eve jî divêtin kak Mesûd aga lê niye. Eve sê sal eve du sal e nîhat ya bi wasiteyê Rêberî û bi wasiteyê Abdullah Barzanî em dê rismê Abdullah Barzanî jî danên û reqemê wî jî dê danîne ser şaşey bo wê xelk Abdullah Barzanî binasîtin têdigehîn ew gelek metirsîdar e. Ewî mala min a xira kirî û malê kiçikê dî jî xira kirî. Yanî ev qurbaniyê di wan, ev kiç û jinê bi wan kar dikir û çûne dev berpirsa û ku wek kamêre didanan û tecrîd kir, te gotî şeş ji wan yê li Ewropa. Û te cara dî got dem hindek ji wan. Bira 50 nefer yê li Ewropa. Bes şeş nefer yê gel min. Yanî heta nûke jî yê gel min in piştê min digirin. Yanî boy ku tiştek defwan hemî tişt. Taban ew jî te gotî yek du şivat amade ne bihên bernameyê me beşdar bin. Live belê dihêne û em hemî pêk ve dê kovîne ve û zor bi cûrete ve û basî hemî tişta dikeyn û û êkî jî rismê wî ya li ser cismê wî ya li ser êrê wî rismê nîhadiye. Tu Xwedê. Em dê belav keyn, em dê belav keyn. Tarîxê wî jî ya li bin ve. Yani resmê kiçekê ji wan resmê nîhadiye li ser singê xwe jê kirî tarîx jî li binî. Belê, belê, belê. Tarîxê 2008ê ya li ser êre. Aha. Ev nîhade bû Efrît, Efrît yani ev nîhade wî çi sinonîne bû kiç û jine terkê. Hemû şola diketin. Nûke ez daway li ew min peyamek bû jina xwe heye bi rastî. Belê. Ez li rêy kak Mekî dawe li daykî mindalekanım dekem li tancî serî xwe. Bi rastî bi rastî ew jinê min zor qurbeser e. Ew jinê min derkiriya li ser wan, li karî xwe, hemû ştekî besera. Jinekem zor feqîr e. Agay li hîç ştekî nebûwa, agay li hîç mewzuekî nebûwa. Bi xway neydizanî emin pileşim çi ye. Dayzanî emin li şwên li wên der dewam dekem bes neydizanî yanî emin xerîkî çi me. Bi rastî zor gunah e. Bi rastî mindalekanım zor gunah in. Demê bigerê me û jiyanek bikem emin namêwê hemû ştiyan keşif bikem xelk qeşmeriyan pê bika. Nexwe ewey li lay min e xelk bî bîstî û xelk bî bînî be xway qesem be xway qesem lê yekgirtûşiyan xiratir be ser dê be tezwîrîş nagenewe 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 kursiyekani xwe. Çunke dizanî çiyan kirdiye? Dizanî çi deken? Dayk û kiçyan pêkewe dega, dayk û kiç. Kak Rebaz ev pûşê wisa em hez nakin ber rewê me dibêj. Bes ez min Efwan, efwan. Dayk û kiç deçûnekin dayk û kiçî. Yani deba dayk û kiç biçûban êk memkî yani zor tiştekî xirab e. Yani bi rastî ku ew ê bi serê min hatiye kak Mekî, bi serê hîç kesekî nehatiye. Sê sal e min li mar û mindalê xwe min dûr im. Kak Rebaz ez ez şahid im ser va vîdyoya. Yanî wek min gotî lê dubare jî bêjim ew tişt min ê dîtî bi rastî mirov bawer naket ku eve mirov in. Eve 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 heywan jî heywan yanî heke tu biçe nav heywana de ewa jî hindek sinûrê xwe tê bi hindek mesaila. Eva ew sinûr jê tê peradî. Min hindek tiştê di wa dîtin ez Serê min ê lê bûye êş. Yanî yanî ez daxwazê ji te dikim ka Rêbaz rojek bê tu rêkê bideye min em va tişta bela vekê. Bi rastî jî giring in xelk bibînin eva çend. Çend dirinde ne, çend pîs in yanî em Kurd miletekî miletekî misilmanî nî. Eger rawestan, eger eger rawestan sinûre ew min îşekey xwe me we'dîşim li tu wergirtiye têdegey we'dîşim li kçekanî tirî ji wergirtiye wanî Ewropayî. Eger îşekey me hel biken بە زووترین کات من داوا لە کاک مەسعودی دەکەم بەخۆی تەداخولی ئیشی من بکات لەگەل نیهادی چونکە سیهاد و سیهادیش نوکە تەداخولی ئیشی من دەکە ئەو بە دۆسیەی من هەستایە سیهادە و بەخۆم بەری چار سێ ڕۆژ پێش ئێستا لەگەل سیهادی قسەم دەکرد دوونێش قسەم لەگەڵ کرد نامە بە ڕیسالە قسەم لەگە کرد ڤیدیۆم بڵاو کردو لە یوتیوبێ گوتی ڕەشکەوە. بەلێ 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 بەلێ. گوتم ڕەش دەکەمەوە من زدی هیچ کەسێک ئەمنەوە چەند ساڵە لە ئەوروپایمە کەسێک ئەمنی ناسیە؟ نا. کەسێک ئەمنی نەناسیەم چونکە من بۆ خۆم چووم لە خەریکی ژیانی خۆم بووم ئێستاکەش یەک تشتی لە من بکەن هەموو شتێک بڵاو دەبیتەوە. باشە ئەو ئەم تێگەشتی باشە کاک کاک ڕێباز یەک هاردی ترێلەبایت یعنی یەک هاردی ترێلەبای بەس ڤیدیۆ و سەوت و دیکۆمێنتی کاک ڕێباز تشتێکی بێ ئەم ئەم نوکە ئەف پەیامەتە گوتی یا ڤیدیۆ تشتا گەهشتە خەلکی مەگە لە درۆ جاری دووبارە کرد بەس ئەلێ پرسیارە خۆدیش دەکەم هوتێلت کوردستانێ یە دهوکێ وێت هەولێرێ ئەمینە کاک ڕێباز پرسیارە من پێرە ئەو هوتێلەل کوردستانێ دەڤەرا زەر ئایا ئەو هوتێل ئەمینن یان نە خەلک و خێزانت خو بچنە تێڤە یان کەسەک بچتە تێڤە ژبەر کو من جارێکت لایفێکە خۆش دا بەسێ هوتێل دلشاد پەلاس کرد کو تێنە تۆمار کرنێ ئەوە تو چاوە دبینی ئەف هوتێلە تەئمینن ئینسان بچتە تێڤە خێزان ڤە ئەو ڤە یان چاوە تو دبینی؟ وەڵا ئەمنیش و ئەوانیش و و خەلکێ ژی مە عەقل لا ڕاوەستای ئەو مەعلومات بۆ تەلکی دەرێ هاتیە چونکە ئەو مەعلومات یا تایبەتە نزانم چاوا کەتە دەفتە بەلێ یا درستە و نەچنە تێدا. یعنی ئەوە هوتێل دلشاد بە بەحس کرد یا درستە؟ یا درستە ئەوە ئەڤە مەعلوماتێکە تە گوت بڕاستی ئەمن ژی بەرێ خۆ دایە یعنی عەقلێ من سەکنی من گوتی ئەڤە لکی دەرێ بیە لدەف مە بویە لکی دەرێ بیە ئینجا داوای لە لە ڕێبەری دەکەم لە ڕێبەر ئەحمەدی ئەو دەنگەی کە ڕێبەری لە لای منە کە چی فێری من دەکا و چ دەکا و چ ناکا ئەگەر ڕێبەر ئەو ئیشەی من زوو جێبەجێ نەکاتەوە هەر هەمووی 16 سەعات دەنگی ویم لەلایە بە تەنیا بەس ئی ڕێبەر. بەلێ بەلێ بەلێ. ئەو بە خۆشی باش دەزانی و ی عەبدوڵڵای ی هەموویانم لەلایە. بەلێ. بۆ خۆیان گەلەک بە عەقلی فکر کەنەوە. یعنی گەلەک بە. کاک ڕێباز یعنی کیش هوتێلە ئەو بکارتیرن کو کو کامێرەت خو تێدا ئەو یعنی خودانت هوتێلە ئاگەداری بابەتینە یان دزی وابەت کەن هوتێلیاوانە برا هوتێلیاوانە هوتێلیاوانە ئوتێل خانزاد ئەمە هەمی شۆلێ خۆ گەلەک لە ئوتێل خانزادێ ژی دکرد. خانزادێ ئەوەت کرد ها؟ بەرێ بەلێ هەموو شۆلێ وان لە ئوتێل خانزادێ بوو. ئەها ئەها دا داخوازش خەلکێ خۆ دکەین خێزانت خۆ ڤە ماڵباتت خۆ ڤە نەچنە هوتێل خانزاد لە هەولێرێ و هوتێل دلشاد پەلەس نەچنە تێڤە ژبەر کو ئەو کامێرا کرینە ئشتایە پاراستنێ ڤە ئەوە تشتێکێ بە شارتی ناوی تو دهێنە تۆمار کرن. باشە کاک ڕێباز ئەم دێ بەرنامەی خۆ ئەف شەڤە لڤێرە بدی مایکینین حەتا بەرنامەکێ دی و ئەز سوپاسیا تە دکەم کو تو هاتیە پێش ئەز هیڤیدارم ئەم بشێن جارا بهێت ئێکش وان کچا بەشدار بیتن ات لایفێ مەدا بەرنامەێ مەدا دا ئەم شێن زێرەتر زانیاریا بدەینە خەلکیە و ئەز سوپاسیا برای خو دکەم. متمەئین بە متمەئین بە ئەز دێ دوا ئینمە سەر خەت و و دێ ئاخڤن و ئەگەر ڕانەوەستان یەعنی کوشۆلێ مە جێبەجێ نەکرد و هەمی چ تەمام نەبوو ئەم دێ ئەو چارێ دیژی ئیننە سەر خەت و و دەه نەفەرێ دیژی دیکە ژی یا ئامادەنە و ئەندامن یەعنی ئەو ژی دێ ئینمە سەر خەت یل ئەوروپا ئەوان ژی دێ ئینمە سەر خەت. باشە سپاسیا تە دکەم ئەز خۆ ژی گەل ئێکش وەک چا ئاخفتم ڕاستی ژی یە ڕەوشەکا گەلەکا خراب دا دژین ژبەر کو کارێ خویە پێ کری تەعدا خویا لێ کری هەر تشتێل بەرابەر وە کری وێت بەرداینە کولانا بەرداینە ئەوروپا یە ڕەوشەکا خراب دا بێ داک بێ باب بێ عایلە بێ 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 کەس تێدگەهی برا وەکێ عەیوانەکێ و تەواو ساڵەکێ دەف بن و هەتا جوانن یعنی هەژدێ ئەوان لە 20 ناچنە دە 24 24 بەرەو سەرێ بیت ناچن نابێ لە 24 بەرەو سەرێ بی. بەلێ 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 باشە کاک ڕێباز سپاسیەتە دکەم بۆ بەشداریەتە دەستخۆشیەتە دکەم زۆر سپاسیەتە دکەم بینەرێت هێژا بینەرێت بەڕێز. Em dê heyne dîmayîka vê çavpeketinê û navbireka kurt lê vegerîne. Silav, silav, silav. Hevalê têja, hevalê berêz. Hêşta may neçin, neçin, hêşta may. Dê sê vîdyoya bi hevalê vê. Sê vîdyo, sê vîdyo me yê hazir kirîn kak Rêbazê dayne me. Ne me dizîne, ne me kes hak kiriye, ne em çûne telefona yekî de. Belku kak Rêbazî dinyayeka tişta da me dev şive bi hevala nûke sê vîdyo lê deyn. Hevalê têja berî em wan vîdyoya lê bideyn ez spasiyeka germ ev şeve bo kak Williamî dikem ji ber ku ew yê rêveberê studyoya nûke spasiya wî dikem. Her wesa daxwazê ji xêzana kak Rêbazî dikem eger gul me heye eger me bibînît. Bo xêzana kak Rêbazî û zarokê wî. Eger tu me bibînî peywendiyê bi me bike, têlefonê bi me yê li ser Tevda Press heyîn, yê li Youtubê heyîn, yê li her cihekî heyîn. Peywendiyê bi me bike da ku gel kak Rêbazî bavî dê sipasiya te kîn. Bo xêzana kak Rêbazî her cihekê tu lê hîvîdarî tu peywendiyê bikeyî. Ber ku mafê kak Rêbazî ye zarokê xwe bibînît û gel zarokê xwe jî bavît û gel te jî bavît û hez kir gel te bavît. Her wisa daxwazê ji hemî heval û biraderan dikeyî. Taban me du dezgehên muxaberatiyê tey, parastin, zanyarî. Zanyarî ya Yekêtî Nîştimanî ye. Her kesê di nav zanyariyê de bişêt wek kak Rêbazî bihêt bo me belga bînît ser berpirsêt Yekêtiyê, em dê dayîne ser serê xwe û ser çavê xwe dê hemiya jî bela vekîn. Ji ber ku bo me ferq naket. Ew kesê teedayê diket, ew kesê zulmê diket, ew kesê bê exlaqiya beramber kuç û jinet kurd diket, Bo me hemî wekî êk in ew ê we dikin û em bi wan tawanbar dibînîn û em di amadeyî ne jî hemiya vala vekîn. Vêca nebêjin bes te partiya girtî. Werin kerem bikin yê ser zanyariyê bo min bînin, yê ser berpirsên êkêtiyê bo min bînin. Soz em rêkê bideynê û em bela vekîn. Soz em rêkê bideynê û em bela vekîn. Hevalê têja, hevalê berêz wek min gotî layfê me li sê ciha yê şûl diket. Li tevda press Wek Facebook page bi navê Bavê Dêrkî Facebook û li YouTubeê her wisa ser navê Tevda Press. Ez hêvîdar im, ez hêvîdar im biçine di YouTubeê me de abone bikin yan beşdar bin, like lê bidin û ceresê lê bidin û heta dîmayî her wisa li YouTubeê hevalê têja li YouTubeê li ser Kanal Info li ser Kanal Info Hesabeka kontoyî me ya danayî, hesabeka kontoya me ya danayî bo harîkariya bernamecê me û stûdya me. Bo me hindek harîkariye tatîn em spasiya wa dikeyn. Em nava nabêjin ka kê birê kirîne. Bes harîkariye tatîn me paypaleka danayî, me hesab bankêka danayî li youtubê. Herne kenal hene ser peycê me li youtubê li kanal info dê bînin. Kanal Info dê bînin. Kanal Info dê bînin ew hesaba baqiya li ser ji ber ku kar û barê me em mihtacî harîkariyê ne. Em mihtacî harîkariyê ne kak William e, kak Rejder e, biraderê dîn e, yê şûlekê mezin bikin û em mihtacî harîkariya madî ne. Her kesekê dolarekî jî birêket em memnûnê wî ne û çendê pê bişêt birêket em spasiya wî dikeyn. Ji ber ku bi rastî bi rastî ev karê em dikeyn em 4-5 kesekê wel me em ê neşên şû bikeyn. Em yê vî karî dikeyn, em yê van tişta dikeyn. Em mihtacî harîkariyê ne. Me ev 10 rojeke ew hesab danayî hindek kesê çûne tê de ya dîtî harîkariya bi rê kiriye spasiya we dikim. Ez dibêjime hemî ev kesê di Ewropa bi taybetî eger hîn bişên harîkariya me bikin dê tu memnûnê hewa bîn. Hesêba me ya banqî, hesêba me ya banqî ya li YouTubeê hey, ya resmî ye, ya fermî ye. Çine ser heqlê Info Kanal yê peycê Tevda Press li YouTubeê tu wê rê de hey. Hevalê têja hevalê li berêz. Wek me gotî em dê nûke bi hewa sê vîdyoya belav vekeyn. Sê vîdyoya dê bi hewa belav vekeyn. Vîdyoyê hetik beriyê ne dûşwan. Dûşwan vîdyoyê hetik beriyê ne. Em dê nûke bi hewa ya êkê pêşkêş keyn. Kerem kerin. Alo. Alo silav şêx. Ehlen ehlen. Kuy başî? Wan çi bû? Ey xezalet im. Boçî xezaletî? Lê xwe bê da. Xelim westandî, xelê xeyam westandî. Bi ştekî din li xeyam westîne. Wala ca min hest wala bekarî. Yanî çon? Wala me dî xezalet im wala westandî li xeyam. Baş e ke tu natwanî elan biro sibêne qisan dikeyn. Katekî dîke qisan dikeyn. Xêr e? Wala ca. Çi dikî? Te qisir bilê çi dikî? Legel Abdel Mustafa qisir tafsîleke bilê Wala çi dikî? ca dimim dinê dimit dena maçim dikirdî. Çon? Dilim maçim dikirdî dest min baweş dest min serit. Ere bi rast xwe çi dikî? Wala bi rast. Werde werde dostum pê dikirîdî. Çon? Dilim werde werde dostum pê dikird. Hemû canim dixwardî. Çon Şêx Can dengit nehat? Ero walla. Cade. لە دزانی چم دەکرد؟ لە پەنجەی پێت ڕا دەیمژم دێمە سەر ئەوێت. دێمە سەرت. دەمژم گازی دەگرم. گازی پێدا دێنم. دەڵێم ژبانی پێدا دێنم گەزێکیشی لێ دەگرم. بۆم دەخواردی. دەیمژم توند توند. Warê têja temen eve dengê yekê bû, dengê duwê jî hey û vîdyoyek jî me hey ev şeve derê dê vîdyo. Temen eve Nîhat Mala Mistefa Barzanî ye berpirsê komelayetî yanî heke hindeka kêşet komelayetî hebin jin û mêrek jek aciz bin êk jinekê bi re bînît êk tiştekî biket bere dev vî. Ege hindek lêk kevin eve çî hel diket. Eve berpirsê komelayetî ye yê Mesûd Barzanî danay wek diwênerê xwe berpirsê komelayetî bere xwe dere rewş tî. Taban ev kiçal gel tavî di navê wê jê def me. Bes rêz bû hindek tişta me navê nenivîsî heke navê wê jê li def me, teswîrê wê jê li def me, tiştê wê jê li def me. Ev denga ev tişta wek me gotî me nedizîne. Me kes hak jî nekiriye. Ev e kak Rêbaz yê dayrev me. Bera xwe dinê. Ev e Nîhat Barzanî. Taban Nîhat Barzanî ez daxwazê ji melaq û mesîn helgirêt partî û qiyada partî û mesûliqêt partî û endamliqêt partî dikem. Nîhat Barzanî bene malê xwe. Heke hîn zelam in. Heke hîn zelam in dê wêrin Nîhat Barzanî bene malê xwe çayekê li gel vexwin. Çayekê gel vexwin. Were Qadir Qeçax. Were. Were Elî Teter. Heke tu zelamî dê Nîhat Barzanî bene mala xwe çayekê li gel vexwî. Werin, werin melaqîn, werin, werin. Werin biwêrin Nîhat Barzanî bene mala xwe. Dê werin. Yanî bere xwe de rewştê wan, bere xwe dê, bere xwe dê, bere xwe dê çawa, çawa, çend, çend mistewayekê nizmê heye, çend bêqîmet in. Kak William, ya duwê, vîdyo bêne dîmaykê, dengê duwê, dengê duwê, vîdyo dihêne dîmaykê, dengê duwê. Kurdî Êranê bûn yan Faris bûn ewan ew kiçana? Çaryan sêyan Kurdî Êran bûyne, duyan Kurd in û yekeçiyan Ereb in. Nawekan ewanê pîyawekan ê êre bûn yan ê derê bûn? Na ê êre bûn. Çend aîleyê ew şêxanê tê de ye? Yanî be cidî fikir lew mewzuê bikeyn o. Axir eger tu qewlê min pê bidê êsta min 100% êsta pê derê. Axir ewan teleb yan le tu kirdiye? لە کچەکەی کنە منیان کردیە هیچ فەرقی نییە. ئەی چیان لە کچەکەی داوا کرد و گوتیان چ؟ تا بنەوەمە تا سێ ئێسکان. دروست کەم شتەکتان هەیە. Aniye? Eger ew bîtin belê eger ştekî cidîtan heye ew dekem welhasil îşî li ser bikin. Wa îşekî zor baş e. Baş e? Zor zor baş e. Dê baş e. Edî şîrinî me çî lê hate î tu? Ez li xizmet de me. Sohbet dekem edî mindalekanım şîrinî. Memnûn mindalekan. Ewa yanî ew jî zor ew. Hevala me me carê em ê nûke wezîrê daxiliyê rêber berê bide wezîrê daxiliyê li parastinê bû berpirsê beşê jin û kamêra û leşfiroş û vaşûla bû. Rêber a xwe eslê wî zêbarî ye bes yê xwe kiriye Barzanî ji qesta. Barzaniyeke tozoba ye a xwe zêbarî ye. Berê bîte wezîrê daxilî li parastina giştî bû berpirsê leşfiroş û jin û kuç û vîdyo teswîra bû. Bera xwedê li gel kak Rêbaz jî tavîtin ku ew kişkî ne ji kî ve hatîne temen ev telefone geleka dirêj e. Geleka dirêj e. Beşê duê zorê zorê pîs bû. Zorê tehlîke bû. Ew jî li defmendê rojeka dî wê beşê duê lê deng ka behsê serkirdê hizbeka dî diket û çend xebera dibêjîtê. Behsê serkirdeyê hizbekê diket û xebera bi jin û xwîşk û deng dibêjîtê. Gel kak Rêbaz Tavît ew êdî beşê duê de careka dî li deyn. Ev e Rêber Ehmed e Rêberê Wezîrê Daxiliyê Mesrûr Barzanî. Yê Mesrûr Barzanî. Hevalê têja, hevalê berêz wek me gotiye ew e live sê cihayê vekiriye li YouTube'a me hete ser Tevda Press, Kanal Info lê bigerin. Banqek me hat dana hesabeka banqî em mihtacî harîkariya xelkê. Bi şeref û namîs û dilsozî. Eva salek em vî şûlê dikeyn me daxwazî alîkariyê nekiriye. Em niket mihtacî alîkariyê ne eger yên bişên ji dolarekê û ji hel. Çiku ji dolarekî kêmtir qebîl naket. Alîkariya me bikin em memnûnê hewe ne spasê hewe dikeyn. Kak William vîdyoya eva vîdyoyek balê deyn. Vîdyo vîdyo. Ê وعد. دەبێ ئەگە چاکیشت کرد ماچیشی کەی ها ئەگە چاکت کرد دەبێ ماچیشی کەی باشە دەبێ ماچی کەی بیخۆی ئەمە حەزم زۆر لە خواردنەیە چاوت گەش بە قوربان ئەو دم و لێوە دەخۆم ئیدی ئیدیە من دم و لێوێکشت دەخۆم ئەمن ئاشق ئێرانەشتم ئێرانەت بخۆم حەزت لێیە؟ جا باشە بڕۆ ئەمە زوو زوو سەرم بدەوە باشە باش بۆ هەموو جارێ من خیاری ئەوە نایهەوێ نایهەوێ نا ئەو ئەو سارایە ئەو لیدۆ لیدۆ. بەس ئێ وعد دەبێ ئەگە چاکیشت کرد ماچیشی کەی ها ئەگە چاکت کرد دەبێ ماچیشی کەی باشە دەبێ ماچی کەی بیخۆی ئەمە حەزم زۆر لە خواردنەیە چاوت گەش بە قوربان ئەو دم و لێوە دەخۆم ئیدی ئیدیە من دم و لێوێکشت دەخۆم ئەمن ئاشق ئێرانەشتم ئێرانەت بخۆم حەزت لێیە؟ جا باشە بڕۆ ئەمە زوو زوو سەرم بدەوە باشە باش؟ بۆ هەموو جارێ من خیاری ئەوە ئەوی دەنێ. نایهەوێ نا نایهەوێ نا ئەو ئەو سارایە ئەو لیدۆ لیدۆ. ئەوەڵە تێژا ئەوەڵە بەڕێز ئەڤەزی سادق محەمەد بارزانیە سکرتێرێ کەریم شەنگالی بوو وەختێ وەزیرێ داخلیێ تەبعەن ئەڤە سکرتێر بوو نوکە ژی فەخفەخاوی تڕتڕاوی بەرە خو دە شور و کار و عەمەلەت وی تەبعەن ئەڤەڵە تێژا ئەم ڤا تشتا بوشی بەڵاڤە دکەین ئەڤە لە هەمی دنیایە هەی کەسەک ببیتە بەرپرسیار یە حکومەتێ. Berpirsiyar di hikûmetê yan di hizbekê de li hemî dinyayê heye. Demê dikevî te hindek xeletiyet neyê dirist. Dema wê sultê, wê desthilata xwe bi kar tînît. Bû meselêt seksî, bû meselêt diziyê, bû meselêt gendeliyê, bû meselêt kuştinê û terorê, wî wextî ew dibîte armanca mîdyayê ya sehafê ya her kesekî. Wî demî evî çi parêzerî namînît û mafê her kesekî ye ser bavît û belave dikit. Lewma me ev tişte belave kir. Teb'en ev ev Sadiq Mihemed Barzanî ye, sekreterê Kerîm Şengalî bû. Kerîm Şengalî tişt gelekê li ser te jî heye, ew jî dihêne belave kirinê. Lê ez gelek dilê min ê bi ewîdiyê ve dinan dê ça belave kim Şêx Elwî, Şêx Elwî. Rastiya Şêx Elwî jî yanî tiştekî xerîb e bo min. Tiştekî xerîb e ew Şêx Elwî yanî Te çi kiriye mala te xwe dave kiriye yanî nizanim yanî ma te nedîtine ew hemî kamera ne te te çi dikir te çi dikir yanî tiştekî ecêb û dê mihawlekê belkî em hinek reş dikirin di ena de yanî bi rastî jî ew vîdyoyê te evê evê tu wayê bê rewiştî em neşên belavekê ji ber ku leşê we hemiyê diyar e leşê we hemiyê diyar e yanî em divê te reş bikin bes ser û çavê te bêlîn û divê ya re bêlîn yanî hinde şûla diket Şêx Elû Mirov mirov qebîl nake. Hevalê têja hevalê berêz. Em dê nûke em dê nûke telefona we girîn. Dê telefona we girîn ji mara me kak William dane binî me diviya ev nûke kak Rêbaz jî hat bal gel me beşdar bû. Bes wesa diyar e kak Williamî muhawelat ket peywendiyê li gel biket neşêt li gel biket. Ez nizanim bo çî. Kak Rêbaz eger te gul me heye Eger te gul me heye kerem ke de te wergirî. Kak William eger kak Rêbaz hazir bû tu dikarî bîne di xetê de eger ê hazir bû. Eger ê hazir bû tu şê bîne di xetê de kak Rêbazî her wextekî wî peywendî kir an te gel kir. Telefona me jimara me jî binivîse ew jimara li ser wê rê her kesekê Aha, aha. Ê baş e, baş e, baş e. Ew hevalek li Amerîka, hevalek li Amerîka min divêt ez peywendiyê bi bikim, ez ê cara sewî lê dem nalê det, ez ê cara sewî lê dem nahelgirît, nahelgirît. Ez spasiya doktorekî dikim, doktorekî heye yê li Ewropa, yê li Swîsra, doktor spasiya te dikim. Ev telefona te bo min kiriye diyarî tu wextî da wextê, wextê ez ketime zêqetê, doktorê hêja. Her bijî doktor ev telefona wî doktoriya we min kiriye diyarî. Belê kerem ke. Elo merhaba. Serçavet min, ser serê min. Tay baş ê. Bijît memnûn im. Kerem ke, tu yê li xetî de. Walla babo heyf û mixabin ew hûl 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 namûsa me kurda têne. Şerm e eyb e. Ev em de ev desthelate hûl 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 feqîr û janî dike te bi xwe bi xwe lewceya bênamîsiya tîtên alemê dikin. Ma nakin eyb nakin. Walla babo Walla eyb e mala Barzan û dikin he şerm e şerm walla heke heke êkê dişî nabîtin bi xwe di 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 debancekê kene serê xwe de û û di di xwe dene ber tewqa hey bênamî sid bênamî walla babo şerm e heyf û mixabin ev û dikin he heyf û mixabin. Îca eva hemî jî ber berpirsên mezin in eva hemî Eku te ser televizyona alem çît layfa gel girî tu heta dî mayî ke yanî mixabin mixabin mixabin. Heyf û mixabin ev alamê me alamê me dîfat çîtin yanî ka ev alamê me dîfat çîtin ser me heyf e xwe yanî ka bila bila ev alame gayet xwe vekeneve bila ev alame gayet xwe vekeneve bila çavê xwe vebin yanî ka zîyatir çi dî zîyatir çi dî yanî ka wa dibêtin zîyatir çi dî Ê Xwedê yê xelkê birsî dikin, meaşa naden, azadî nîne, yê xelkê sicin dikin, yê tehda li şeref û namîsa Kurda dikin. Bere Xwedê em Kurd miletekê zor e mitehefizî. Bere Xwedê kiç û jinê di Kurda çend bêqîmet in li dev van. Bere Xwedê çilê dikin. Yanî ev e ev e şehmizariyeke geleka mezin e bi rastî. Yanî min rêza bo her kiçekê hey Bo her jinekê hay bes bi rastî çênabît ev tişte beramber xelkê me bête kirinê. Mixabin, mixabin. Wala wala Mekê Amedî rêz û silav bo te hene. Tu zor însanekê piyawî, tu zor însanekê çakî. Yanî ka heke tu nebûyî, yanî ka tu nebûyî ev tişte xirb veşartîne. Hey nehler hewa hek hûn ku dikene hey bênamî kir bêakna. Her bijît bira. Her bijît, her bijît. Zor memnûnê Ser serê min. Ser çavê te. Hemû biraderê û siviyet Ser çavê te. û bû silav bû Holyemî jî çavê Holyemî jî maçî. Bijît Xonî William me silavê bidayî. Sipasê te dikim. Tu birêzî. Ser serê min, ser çavê min. Ew hevalên Emrîka, ew hevalên Emrîka dê nuke peywendiyê bi te kem. Ew hevalên Emrîka dê nuke peywendiyê bi te kem. Min tu ji bîr nekirî min bi te lê da. Bes te nehelgirt. Ez dê bi te kem ev ew hevalên Emrîka. Belku ez dê bes êk deqe ez dê kak Rêbazî wergirim. Kak Rêbaz neşiya bê te tê de live. Kak Rêbaz li ser xetî zor hewl da kak William be be rêgay taybet wernegîra. Ewa ez te li ser xetî de twanî qise bikî. Eve Cemaet kak Rêbaz e telefonê de divêt gotinek ayî bêjît. Kerem ke kak Rêbaz. Min rêz û silav heye li bo bîneran, li bo xoşewîstan, li bo ezîzanman, li bo xoşewîstanê xweman. Bi rastî dikreçan yanî ew şte her hîs niye ew ştê ke ême ew roke pişanman dawin. Yanî minî surprizêkim bo amade kirine detwanim lê de. Surprizek detwanî lê bidey, detwanî lê bidey. Baş. Alo. Belê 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 spas kak kak Rêbaz spas spas ewî paşî me virê gerê bi taybet çêkeyn û montaj keyn û dirist keyn û. Yek deqe êsta li ber kiçekey deparêtew yek deqe êsta li berî deparêtew nazam cê lê bû yan ne yek deqa. Belê belê. Li ber kiçekey deparêtew namey lo ne. Belê. Ya derê ew ştanem lo ser meyne yanî dawa li xerç Kurdistan dekem duayê xwe de ew dengey lê bide. Belê. لەبەر کچەکەی دەپاڕێتەوە لەگەبەر کچەکەی دەپاڕێتەوە تەلەفۆنی بۆ کرد دەڵێ بە قوربانت بم شتی وا مەکە دوای من تووشی بەرا دەبم دوای تووشی مشکلە دەبم بڕواتان هەبی بڕواتان هەبی بڕواتان هەبی کاک مەکی یعنی من ویستم خۆم بەشداری بکەم بە ڤیدیۆ بێنە سەر خەت بەڵام دیارە وەرنەگیرا دیارە پەیوەندیەکەمان حاصل نەبوو. حاصل نەبوو پێم وت زۆر هەوڵم دە بۆیە تەلەفۆنیش بە تەلەفۆن تۆم وەرگرت ئەگەر دەموانیست بە ڤیدیۆ بێیەوە. بەڵام ئینشەڵا هەفتەی داهاتوو هەفتەی داهاتوو جەماعەت هەفتە داهاتوو دێ لایف کاک ڕێباز هێت لایف لایف نەکە تەرجمینە دەهێت من و کچێک پێکەوە ئۆ ئەی دەست خۆش کچێک ژیان کە جەماعەت هەمی ئاگادار کەن ڕۆژا ئەینیا بێت کاک ڕێباز بێژ دێ کچێکە ژیرگە خۆینم دەست تێتە خۆش. و کو لەسەر مەمکی وی تاتۆ هەیە 2008 و ڕسما نیهادی لەسەر کوترایە. ئەها سەرسینگێوێ ڕسمێ نیهادی و ناوێ ناوێ نیهادی و تاریخا لەسەر. دەوێ کچێ ژگەر خوێنی دەست خوش. و حەز دەکەم بۆ منداڵەکانیشم یانی زۆر داوا لە خێزانم دەکەم پەیوەندی بە کاک مەکی بکە ڕەقەمی کاک مەکی دەنووسرێ و ڕەقەمی خۆشم ئیعلان دەکەم ئیعلان کە. 032 460 22 19 86 ئاخیری موالیدی خۆمە 0032 460 22 19 86 و داوا لە. دووبارە دووبارە کاک ڕێباز دووبارە ڕەقەمەکەت لەسەر خۆت بڵێوە دووبارە بڵێوە. 00 32. بەڵێ. 460. بەڵێ. 22. بەڵێ. 19 86. تەمام سوپاس کەرە بکە. داوا لە خەڵکی داوا لە خەڵکی کوردستان دەکەم یان لەو خەڵکانی کە لە ئەوروپان یان لە هەر شوێنێکن خێزانمیان بینی تکایە پەیوەندی یا بە کاک مەکی بکەن یان بە منەوە بکەن من زۆر غەریبی منداڵەکانم دەکەم کاک مەکی یانی بڕواتە بێ خۆت ئاگەداری یەکێکی لەوانانە کە دەزانی من لەناو چ مەشاتێک دامە لەناو چ غەڵەت لەناو چی دامە چیم بەسەر هاتووە تۆ زۆر لە نێزیکەوە ئاگەداری منی کە چ بسەرێ مەهاتیە یانی بەڕاستی بەڕاستی ئەز داوا هیڤیدارم کو ژنا من پەیوەندی بتە ڤەکەتن کو ان شاء اللە ئەم گەل ژنێت خو با گەل زارۆکێت خو باخڤین و ئەگەر نا ئەم دێ چتێت خراتر و چتێت مەزن ئەوێ کو ئەو بڕوا ناکەن و هزرێ ناکەن ئەم دێ ئیننە سەر شاشەی و تە گەلەک خاترا گرتی یانی تە گەلەک توتە توتە دانای تە گەلەک تشتێت کرد یانی بڕاستی تە خاترێ وانا گەلەکا گرتی. خودێ me nevêt bînerê me gelek tiştê pîs bibînît. Eke xwedê wekî le kak Rêbazî hindek tiştê hey ez ez çavê xwe digirim ha. Yanî. Bexwayê êca ve niseet bî bo wan li rêgay kak Mekî jî dawa li her kesekî dikim û mişkîley min e min mişkîlim legel wan e min demê mindalekanim bo bigerêna min demê legel xêzanekey xwe qisey bikem têdegey le biray xwe. Belê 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 belê. Û duayey ew qiseyke kir digote dengekî rêberî bilaw dikeyne û belê rast e û dengê rêberî man hazir kirdiye ke cûn pê nawekey bilêm Belê. yan nelê? Belê. Cûn cûn be xêzanî cenabî Şêx Lahûrî dida, cûn be cinî Şêx Arazî dida ke debê çiyan lê bikirê emane xaîn in, emane wayan kirdiwe, wayan kirdiwe, wayan kirdiwe ma ew dengeş dadenên û û be vîdyoş delamane. Her bijît, her bijît, her bijît, her bijît. Baş e kak Rêbaz. Kak Rêbaz. Hakir bin û dawa li xelkî jî dekem bi rastî êwe pêwîstîtan bi alîkarî ye û dawa li xelkî jî dekem bi rastî min agedar im ke êwe çend muhtacî ne û dawa li xelk dekem bi rastî yarmetîtan bide. Spas kak Rêbaz, spas, spas tu birêz î, tu birêz î, spasya te dikem. Tu jî pê xweş e tu jî dawekariyekî dîsaneke bilê wele bo mar mindarekan. Baş e ez li vêre, ez li vêre, ez li vêre daxwazê ji xêzana kak Rêbazî dikem. Xîşka min. Yanî eger te kêşek hebîtin li gel Rêbazî zembê zarokêtî wî nîne ku telefonê bo neke nebînin. Tikat lê dekem peywendî pê bike ba minalekan legel qise bikin. Etu li Ewropayê li hîç hizbêkî kurdî metirse. Were min amadem min min amadem min amadem li rêgay min ewe peywendî pê bike. We'd bê ewey li destman bê yarmetît bideyn. Ewey bitwanîn yarmetît dideyn. Ez parêzîn wek çawman. Le lem hizbana metirse. Lem mesûle hîç û pûçana metirse. Ême yarmetît dideyn. Destit degrîn. Kak Çunka ew têlek nemne kak mekî ew natwanin hîç seferî pêw bin waye yan ne? Waye waye Ew min jêniye le bo wî. Belê Heta belê êsta belê keke belê hîçyan belê. lê nekirdiye li ber xatirê ew ştanê min e. Belê belê hîçyan lê nekirdiye çunka şitit laye. Eger egîna were peywendiyê bi min bike xîşka min were ez lê alîkar tekem ya min pêşî bi dew tekem kak Rêbaz cihê wî ez dizanim em çê peywendiyê te we çêkeyn telefonê gelek û dibaxivin Ya me pêşê bidê bi hewa keyn û guha xwe nede çi kesekî em ê li welatekî Ewropa ye yasa ye hey qanûna hey. Birayê te hemî cêgir midîr asayîş in çunke min birayê wî cêgir midîr asayîş in evan ber pilû payê xwe ye. Belê Cê belê. nede birayê xwe bêje birayê te navê wî Reza ye têdiyeyî û ewî mala wî mekala ewî mala Tamam. mekala. Kak Rêbaz em em gelek navî da tişt mînim bu helqê dî em spasiya te dikem peyamê te gehişt dest xweşiyê te Spasê dikem. te dikem û spasê bînerê te dikem û Her û bijît. şêr ken şêr ken bi rastî like ken Her xelkî ne bijît, her ezîzê min bijît, her her li bijît. youtubê kanalê kak Mekî Amêdî Her bi bijît. rastî zengolê wî dagirin da hemî tişt bi destê we bigerin Tevda wekî Press. tiştek belav Li youtubê navê Tevda Press e. Navê Tevda Belê belê Press e. a Spas, Tevda bi rêza spas, belê. spas, spas. Em dê peywendiyeka Emrîka jî ji ber ku ew heval Viya li ser babetekî bavît hevalê Emrîka eger tu li ser xetî telefona xwe rake. Alo. Tu çalî bira tu yê li ser xetî kere bike. Ser serê min, ser serê min, ser serê min, ser serê kere bike. Rêz bo te û silav û rêz bo hemî bînerê te û Er bijî. hemî guhdara. Ser çavet bi kere bike. Herê sax bî. Bira min divetin ez rûnkirinekê bideme ser babetê welew babetê te evroke ne ew e bes ez bo açûyî an înyaçûyî babetê te li ser Şehîd Mihemed Abdullah Bamerî bû. Rast e. Ewî demî te Eger bijin layfa te an bernamê te gelek vekêşa te telefon nedigirtin. Rast bêjî gelek vekêşa ji du saeta derbas ji ber hindê. Belê e. Min vî ez rûn kir nekir deme ser wî babetî. Kerem ke. Silav û rêzêt min bo malbata wî, silav û rêzêt min bo hemî şehîdêt rêk û azadiyê, silav û rêzêt min bo hemî şehîdêt Kurd û Kurdistanê. Demê ez rûn kirinê deme ser vî babetî. Belê. Bavê min niyasîniyeka geleka baş ji gel vî kesî hebû. Belê. Êkî digotê Îsif kurê Mehmîdê Benavî bû li Dihûkê bû li Xesta Cumhurî şûr dikê li mehela Xestê. Belê. Keçekê li gel wî şûr dikê navê wê Şilêr bû. Ez bawer im ya Dêrîşkî bû xîşka Xalid Berwarî bû. Berniyas xîşka Xalid Berwarî. Belê. Ew ê Şilêrê berdestka doxtorî bû an ez şên bêjim sister bû wêrê. Belê. Ev ê jinê an vê keçê derman ji xestê. Pirêkê taybet dizîn û teslîmî Îsivî dikirin, Îsiv sayêqê Îsafê. Belê. Û ji xestê der têxistin. Pirêkê taybet guhandine mesela Sersinkê, Bamernê. Kesê êkê diheştine li pê wî, navê wî Ehmed Înis Bamernî bû. Belê. Ji malê Qada bû. Belê. Kesekê gelekê gelekê kurdperwer bû. Belê. Gelek gelekê niştîmanperwer bû. Belê. Eger Ehmed Înis yê hazir neba, digeheştine carekê an du carê digeheştine lepê Şehîd Mihemed Ebdullah Bamer. Yanî Mihemed Ebdullah Bamerî cihê baweriyê bû, ew ew derba dane wî. Belê, belê, belê. Mala me, ez kesek im xelkê Bişîlê me, navê min Hecî Kurê Hecî Ebdullah Bişîlî me. Belê, ser çawa. Bavê min kesekî gelekî ber niyaz bû. Gelek em xwedan mêhvan bûyn. Pitir ji 20 birîndarêt licna Amêdiyê yê li mala me hatine dermankirin û bi selametiyê diçûn. Belê. Maleka qerebalix bû. Hemî wexta yanî rêk û rêbarêt me ser taybetî ser va mernê bûn. Erzaqê bigireş, xwarina bigireş, dermana bigireş her tiştekî. Belê. Demê bavê min çû wê dirkê xwarin û erzaq bo me diîna. Derman ew ê digeheştine lepê wana ce postek ba, ce dermanek ba, tiştek ba. Tu wê rêkê de teslîmî bavê min dikirin. Û bavê min kirine nav barê erzaqê re û înan înana bişîrê û teslîmî li jinê dikirin. Belê. Yanî li vê re te divê tu bêjî ku Mihemed Ebdullah kesekê kurdperwerê paqij bû, xedir hate kuştin yan çawa bû? Belê eh, belê eh kesek bû ya min niyasî ya bavê ya ya bavê min bû min gotî. Heger min şexsî camêrî ew ne niyasî ye. Bes ya bavê min bû me gotî belê kesekê baş bû, kesekê kurdperwer bû, kesekê parîkarî bû, ji erzaqê bigire bîtin, ji dermana bigire derman bîtin, poste bîtin, her tiştek bîtin yanî wî destê harîkariyê texsîr nekiriye derheqê kurdewariyê de. Taban ev Kak Hecî şahideke Kak Hecî şahideke li ser paqijiya Mihemed Abdullah Bamerlî ku bi xedir partiyê îdam kir. Taban dehan kesa min peywendiya pê kirî hem ya behsê wî baş yê kirî hem ya behsê wî ya kirî ku însanekê paqij biye. Yanî nuqteka geleka muhîm wextê ev ê kurê me yî tezîb da Mihemed Abdullah Liqê ku îtirafê bike gotê ma ez ê çi îtirafê bikim jiyana min hemî xelk zanin partî dizanî serkirdatiya partî dizanî were dê bita wereqa spî îmza kem hema bi xwe çi dinivîsim binivîsin. Çunku min çi tiştê xirab nekiriye ez teşê ez çi bêjim. Ema eva wereqa spî her min xwe tijî kin û ka we çi divêt min xwe binivîsin. Ji ber ku min di jiyana xwe de xiyanet kiriye ez ji devê min naderkevît ez direwê bikim bêjim min xiyaneta kirî. Yanî eva bi rastî helwestekê zor e bi wê min gotiye hema hûn çi dikin bikin. Ez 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 neşêm dirav bikim bêjim min xiyaneta kirî. Min xiyanet nekiriye. Hemî jiyana min mina mina bi kurdatiyê ve birî. Belê kerem ke. Belê kak Mekî. Ve car carekê an du cara dermanê digeştine lepê Mihemed Abdullah Bamernî û yê teslîmî bavê min kirîn û bi rêkê taybet yê dînayne lijna Amêdiyê li gundê Bişîlê. Lijna Amêdiyê ji gundê me ez çêm bijime te kîlometrekê ne dibû kîlometr û nîv ji gundê me dîr. Hemî wexta mesûlêt wana Pêşmergehêt wana, birîndarêt wana, mêhvanêt wana hemî wexta li gundê me bûn, taybetî li mala me bûn. Min wekî gotiye te pitir ji 20 birîndara li mala me yê hatine xwedankirin û dermankirin û yê çûn. Bavê min rêzeka taybet hebû li def lijnê, li def mesûlêt lijnê. Rêka mêhvanêt wana dat, rêka mesûla dat, rêka. Nûke jî ew rêz heye bavê te li def partî? Belê. Nûke jî ew rêz heye bavê te li dev partî? Bavê min nemaye jiyanê de. Xwedê jê razî bît. Kengî miriye? Kengî miriye? Sala notê yê mirî li Kempa Mardînê li Bakurê Kurdistanê. Belê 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 belê. Xwedê jê razî bît. Memnûn hemî kesê baş. Vejar bavê min ev niyasîniya li gel wî hebû. Wextê demê bavê min zanî Mihemed Yê girtî û îna li jina Amêdiyê bavê min rabû çû def. Bavê min rabû çû def gote çû def li jinê. Gote mesûlê li jinê ez ê hatîm Mihemedî bibînim. Gote te çi niyasînî gel Mihemedî heye? Bavê min bo ron kir ka niyasîniya wî û Mihemedî. Ya çawa ye? Yanî di rêka erzaqê de, di rêka dermana de, di rêka harîkariyê kurdewariyê de. Belê. Ev bavê min rêkeka taybet li hebû li def lijne û rêk da bavê min, bavê min çû dît. Gotê kanê te çi harîkarî ji min bivêt ya min pê çi bît ez bo te bikim. Gotê hîç min çi harîkarî nebit, hatina te bo min her her tiştek e, gotina te bo min her tiştek e. Eger min ez însanekî paqij im, însanekî ji xwe piştrast im, însanek im, min çi xeletî nekiriye. Ez kesek im yê ji xwe piştrast im. Ez bawer im wextekî nêzîk dê zivirim çima mal û dê dê min berde. Kak Hecî bi kurdî bêje ev peyama de geleka baş bû. Yanî bavê te çû serdana wî kir zîndanê de û û û îsbat kir bo lijnê ku Mihemed Ebdullah ne însaneke xayîn e, eger xayîn ba de bavê te girin çi derman tînan wî dane vê tişt tînan. Kurdî bo te ew ê dikin. Wextê çi daxwaz ji bavê min nekirîn êdî bavê min zivirî be. Kekê Mekî meseleka kurdî dibêjîtin ew destê dizî nekirbît ji birînê natirsîtin. Eger kesek ba yê ji xwe piştrast neba, kesek ba yê paqij neba, da daxwazê ji bavê min ke da bijîtê ka te çi pê çê bîtin ev ê halîkariyê bo min bike. Waya, waya. Dest xweş, şehdeyeka geleka can bû. Spas te dikim. Çend wextekê kêm mal li lijnê û ji wê rê neqil kirin birine leqê. Êdî wextê birîne leqê, mewzû hemî tête guherînê, mesûl têne guherînê, neniyosînî tête guherînê, her tiştek û kesê bawer neke dê ewî den û dê kujin. Gelek bomernî hebûn. Yanî kito hebûn. Însanêt xirab bûn, însanêt nebaş bûn, hizbê girtin û berdane ve. Belê. Heta ku yanî me me melûmatêt heyîn, me pêzanînêt heyîn. Du pêşmerge li Bamernê kemîne hindek kesêt Bamernî danane ber û kuştin. Êk ji wana Îhsan Salih Aşûrî bû. Belê. Êk ji wana Îsmaîl ji malê Sefara bû. Belê. Kak Hecî em dê bi kurtî veînin ji ber ku bi xwedê gelek telefonê tên dê ji min aciz bin. Ew ê ser telefon gelekê tên. Peyamê te gehişt yek kurt û ciwan. Peyama min ev e bû û Dest xweş. Babet yê dirêj e bes ala kulî hal bi kurtî ev e û Spasiya te dikim. Destê te xweş. Malbata wî û bo bînerê te û Her bijît. bo her kesekê guhdariyê dike. Her bijît, her bijît, her bijît, her bijît. Ser serê min, ser çavê min. Nîşanê Amêdî me tu gelekê li ez serxetî kerem ke. Çi nîne ezîzê min. Kerem ke. Hemî têne hezar bê berxwedan. Rêz û silav û eve gelek ji mêjê me gul dengê te nebû berêz. Her bijît, her bijît. Yara te nehatiye live min. Eke hemî rojên înî me ava kirî. Ê, bêje, kerem ke. Ne ez hemî gava ez ê ez ê tê be bes me gul dengî nebû. Ez muhîm ezîzê min. Aha, efû, efû, ê, ê, ê. Wek babetê te ev şeve bo me diyo dît ku du kitêbê dinyayê de cîhanê de heyîn. Êk kitêba Ginze û ya dî jî Rêbaza Barzanî ya ya Neveşardî. Lazim e veşêrîn van tişta tê de tomar keyn. Qebhetê dinyayê tê de tomar keyn. Ere wala, ere bi Xwedê. Ev êk. Belê. Ya duwê kak Rêbaz Geldî yanî eku dibêjin ev e waşku ya nasîbê bo bo xelkê me derketî ku ku van çepeliya û van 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 qebhetê Binemalê bi navê rêbazê, bi navê binemalê, bi navê serkirdayetê bi vê xelkiyê dikin vê bêrewiştiya wan. Êdî ev e jî bibêjin cihê destxweşiyê bû kak Rêbaz Geldî ku ku wêriyayî vî tiştî biket û bi xwe hesiyaye ev e. Her bijît belê. Li vê ez bêjim boçî qeyran dîv qeyranê ye û sala nû ku êdî heta nû ke roj bi roj Kurdistan ya pişt û pişt çêtiyek pêngava pêş nehavêtiye çimku parê dinyayê xirek bihêtin têra van pîsatiya û çepeliya naket. Êdî dê êxîne pilayê Trumpî da, Bidenî da, çiya bo me çi kirî êdî bo me çi nekir Malikî ev he Ev he eger ev dinya xirek bû bo miletê me bikin ev e serokaniye de bin em dê xirabtê li hey. Belê belê. Vêre babetê ji hemiya giringtir ev vê rewiştiyê dan hemiya û ew serferaz tên û çin û yê dweş ku şêrwan şêrwaneyî û mamosta bedelî wana digirtî bo gelê kurd şehmizariyeka mezin e êdî bêdengiya wan û heta vê gavê ser van. wan şevaney û mamosta zîndanî bin ev e cihê cihê mixabiniyê ye cihê mixabiniyê gel gelê me ku ku bêdeng kirî heta nûke û bêdeng ev e Spasiya te dikem kekê Nîşan, spasiya te dikem, destxweşiyê li te dikem, dengê me jî li gel dengê te ye, zîndaniyê siyasî li Behdînan. Belê. Memnûn bes ku te wê gotî weş ku min berî nûke çendekê bû Eqîd Seîd Omêdî wextê girtî tawana wî heke xwe yê tawan jî dît weş ku çarêka van tawana nîne. Û Ekrem Omêdî jî heke tawana wî ya çend dît nagehîte çarêka vana. Belê. Maye bo çî dê bo hindeka zîndan bin û bo hindeka dê serferazî û rêbazî. Spas û rêz. Her bijî. Daxwaza serkeftinê bo hemû û hêvîdarî wextekê nêzîk xwe ji van tîmsahan em xilas bikin. Her bijî tîmsahan felen tîmsahan tîmsahan spasiya te dikim spasiya te dikim spasiya te dikim. Hevalê te ja xwedê gelek telefonê tên ku do seh keynê ku do seh keynê. Alo Alo. Alo. Bira dengê te nayê. Sifir dîwayê kewe 07 e dengê te nayê. Alo. Alo. Peki. Em jî gelek telefona kirî. Alo. Şevbaş serçava kerem ke. Te dê beşdarî lifê bî? Alo? Dengê te nayê bira dengê te nayê wallahi dengê te nayê. Alo? Alo? Xwedê deng nayê vîca çi lê bikim wallahi. Alo? Bira deng nayê deng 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 deng. Eh dota vegî. Alo? Serçava kerem ke. Memnûnim kerem ke. Ez im ez im ez ê li ser xetî kerem ke. Serçavit min. Memnûnim. Ez ê ser layfî dengê te bideme layfî wan dengê te nedeme layfî. Tamam tamam. Tamam kerem. Alemê nike dengê min e. Belê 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 belê. Min rêz û îhtiram bo mêvanê te jê te çavê wan êkê kemaş dikem yê te jê her wisa. Her bijît. Ez eve mudekê dirêj e ez li te digerêm evî babetê bo te behs bikem. Kerem ke. Ez kabrayek im dihokê min gelek alemê ez diyasim gelek gelek. Heyva heft ez çûbûme ve wextî got alem dê çîtin xwe mizaherey ketin li mizaherey ken bo bo kerentîna û bo parenîna bo van tişta cemaetê asayîşê caba me firê kir. Gote min alemek dîte niyasîtin wextî wan niyet bûn biçin mizaherey bikin dîtu cemaetekê dilger xwe bey ajawey dêxinet nav dihokê de cemaetê partiya bû. Ez kê dibêjime te kî û kî bû jî. Yanî mizaherê têk den pêş çavê xelkê biçin tiştê xirab kin. Aha, aca gotê elesas em dîhewe girîn jî dîhewe girîn dibêjin em cemaetêt kak Şaswarî ne. Aha, aha, ê. Tu himê bi wî ben, ê. Erê, enê ez rabim ger cemaetêt xwe, diger cemaetêt xwe evê bikem ajawê bêxme dûk aca dişê cêha jî Bo min diyar kir, bo min diyar kir gotî dê agirî berdenê. Aha, ê. A, gota min dê agirî berdenê, gota min dê agir, dê agirî berdenê û em dê bi zîtirîn wexit em digehîne wêrê jî bi temrînê heta zerer negehîte wêrê pitirî. Belê. Bes dî weke min gote ez evî tiştî nakem. Hedis havête ser min sê heyv û sê heyva ez qaçaxî. Ev heta gehiştime. Tirka ser Tirka min tîketê bi xwe yê kirî ez hatîme ve Ewropa. Yanî te planê wa cêbecê nekir biçiya di nav bizarê de hindek ey saet xweş. Cêbcê nekir yanî hid jî ê xiste ser min jî ê xiste ser dayika min jî dayika min heta nûke jî neşêt bihête ve. Oo azê bîye li wêrê qebîl nakin. Ew ê hidis kirî. Tu li kîre jî Belçîka? Ez li Belçîka dijîm. Baş e, baş e biraderê me peywendiyê bi tev de bike ew hindek mihamiyê baş niyasin ew dê bi te mihamiya girin heke te bivêt dê dîv heqê te çin heke te bivêt. Bo a dê heqê min dê çi leke neşên heqê min bixwin jî çike dayika min dayika min eger me bivêtin em bîn neve min mihawele me me gote me got em dîta şên bîn neve heta Tirkiyê çike dayika min jî cinsiyê heye wekî min. Aha ew her diko cinsiya Belçîkî jî heye. Erê erê min cenise Belçîkî me wekî min. Êdê baş e herin şikiyatê li kebreka muhamî şikiyatê niwêneratiya hikûmeta herêmê bikin ya li Belçîka ya li Bruksel. Me ti eve me ti te çûme evê wezaretê çûme ti polîsî jî. Belê. Teqrîra ku me mezin a ser eve kirî. Aha ez ê reqema te hiciz kem rastekî eve tu bi me yê muhîm î eve deqekê. Eva min helgirt, em dê peywendiyê bi te keyn, em dê peywendiyê te keyn, me muhamiyet baş ê tên, em dê tiştekê baş, em dê tiştekê baş keyn. Baş e bira, wellahî ez spasiya te dikem ku te guha xwe neda wan, te tiştê xirab nekirî, te neçe nav mizarê de erda bi sojî guha xwe bide wan û şaswarî bimenin an xeyrî şaswarî bimenin, te helwêstekê baş ê wergirî, destxweşiyê li te dikem û hêvîdar im tu bişêt. Belê. Belê. Na bi WhatsAppê, bi WhatsAppê ev reqema nûke te kirî te xwe xezil ke bi WhatsAppê. Baş e bira. Memnûnê te me peyamê te gehişt û dê me peywendî hebin înşallah. Ser serê min. Ser çavê min. Ser serê min. Ser serê min. Ser çavê min. Ser çavê. Belgekê dibû te bêjim. Belê. Ez hezket dê axim me ve. Min belgekê heye 2016 ez û hevala xwe çûbûyne Parîsê. Belê. Çûbûyne Parîsê Îdrîs Îdrîsê kurê Nêçîrvanî. Belê. Parîsê dabû ez gişt kanê dabû ecem saetek kirî bi nîv milyon euro. Min taswîr jî kê pê heye. Baş e bo me virêke me em dê piştî lay em sibeyî sibeyî dê peywendiyê bi te kin baş e. Min ti taswîrê wî saetê hey Îdrîsê dikirî te. Nîv milyon euroyê saetê dikirît. Baş e bira em dê telefonekê neva sibeyî tu em reqema te lem xwe rakir dest xweşiya li te dikim sipasiya te dikim. Waed bît waed bît waed bît sibeyî dikin înşallah. Ser serê min ser çavê min ser serê min ser çavê min ser çavê min. Kerem ke bira kerem ke. Ekmekî çawanî baş î? Serçavet min Serdar, kerem ke, kerem ke, kerem ke. Ez Serdar Mîlok im gel te. Serçavet min Serdar Mîlok, serçavet min. Mizgîniyeke xweş dime. Berê tu mizgîniya xwe bêje, em edê gotinekê bêjim. Li Barzan, li devera Barzan, nuke navê Mesûdê kiriye Qutû. Taban ew nav te ye danase. Nuke hemî dibêjine Qutû ha. Xwedê gelek cara telefon bo min ji Barzan tê re dibêjin. Kerem ke. Kayk mekî mizgîniyekê dime hewa hemiya. Belê. Nîzîke nîzîke dest hefka quto hate dan. De Îlam kirin hemî tişt Xwedê. De înşallah. Ew mizgîniya xêrê dime hewa û De înşallah. Ba nîzîka destayê wî girin. De înşallah destayê wî girin û de bene mehkemê û dadgahê. Ez daxwaz ji hemî koçe re jî dikim rabine ser xwe tora xwe vekir wextê qesra koçe re jî sotî. Koçer hîn jî rabine ser xwe. Tehdayê gelekê koçe rakirî rast e. Mela Mustafa ser qesra koçe re da hingê girt. Waya, waya, waya. Hate, hate diziyet nekirin, diziyet nekir ku em ên şîvê li te baxwin. Me ji gotê ma met'eme dê şîvê xwe. Axirî ama koçe ew 2000 pêşmerge bîn. Ew hate ser qesra koçe re da girtin. Ê ma, ma ji diziyê zêdetir ev şûlekê dî dizanin ser de. Ma bes şûle we diziyê. Hatin ewana Şerê me kirin jî, me jî koçe re şer kir. Bes me haca û şerefa tinê şer kirin. Ew koçe dî revîn. Belê belê. Ew ji çûna herî wan e. Egê me neh zelamê te wana erdî dan. Ew êkê hey dijnê Ebdulwahid bavê birayê Mistefa Nêroyê ew ê berî çendeke sikitî. Erê. Ew jî şerê me neh zelamê te wana li erdî dan. Ay dest xweş. Baş e Serdar, spasiya te dikem serbaz. Me sîleh nebî, dengê me sîleh nema em ji çûne çiyay ew ji hatin qesra me sotin. Du zelamên me kuştin, du şerefa jinkeka reşa kuştin ya haca bû. Belê belê. Vêca em jî dadgehê li Qutuyê dikin. Em va roja ji te De înşallah, de înşallah. Qutu jî ket. De înşallah. Rêz û silavên bo te. Memnûnim Serdar, memnûnim Serdar, ser çavê min. Taban Ego Serdar têlefonê dike destê min ê ser dilê min xebera nebêjît. Bes xebera nebêjît. Çimku ez gelek hecê dikim bes heke xebera nebêjît. Spasî hewa dikim birayê hêja. Dubare dibêjin hewa. Berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin, serkeftin. Bername me dê dimayî ket roja eyniya bêt xeberê me bin û gel babetê diyetnî û li gel rêbazî û gel gelek tiştê diyetnî dê biha pêşkeş keyn. Şeva hewa xweş. Spas bo her kesekê ku ev babete şêr kirî. Spasî hewa dikim.